Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro dîsa em di heleqekî nû de bi we bi rêza rane. Ez û hevkarê xwe mamosta Ebdulbaqî Husênî her wiha du heb mêvanê me yê hêja jî hene yê jê Gelal Şelal Gedo û siyasetmedar e û Mesûd Şêx jî çalakvanekî siyasî ye. Hûn Em di serî de hergav dibêjin bi pirs û şîrovên we têbiniyê we dê ew ê me dewlemendtir bibe. Pêşiya ku em biçin stûdyoyê vîdeokî me heye li ser mijara vîdeokî me heye em ê gudariya vîdeoyê bikin paşê em derbazê stûdyo bikin. Belê dubare êvara we bi xêr, bira mêvanê me birêz Şelal Gedo û Mesûd Şêx we her du jî hatine ser sera ser çava. Hûn her du jî bi xêr hatine ser sera ser çava hatine wek tradîsyon ê me pêşî em mêvanê xwe didin naskirin û paşê em derbazê mijarê xwe dibin. Birêz Mamosta Elî Baqî tu jî bi xêr hatî ama yekser mêvanê me bide naskirin û em derbaz bikin. Temam êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya. Em xêratinê bi her du mêvanên ezîz dikin û em ê hinekî kurtejiyana we ji we re şoreve bikin da ku hûn baştir wan nas bikin. Mamoste Şelal Gedo ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê sala 1967 ji dayik bûye. Xwendina wî sala 1992 li Kolêca Toreyê beşên Erebî, beşê zimanê Erebî tewa kiriye. Her wekî dî jî ana serokê Partiya Naverast ya Kurdî li Sûriyeyê û her wekî dî jî endamê ENKS'ê yê Encûmena Niştimanî Kurdî yek ji serkirdê wê yê îro ro li Rojavayê Kurdistanê. Berê di koalîsyona niştimanî ya Sûrî kar dikir wek opozisyona li dijî rejîma Beşar el-Esed di komîta ragihandinê de kar dikir. Û paşê di gelek kongerên partiyên sosyal yê demokrat bi navê Îştirakiyê Duweliyê tê dihat naskirin li wir beşdar bûye. Her wekî dî jî di gelek civînên navdewletî de beşdar bûye bûye wek berdevkê an jî berpirsê kêşa Kurdî. Di warê çapemeniya azad de kar kiriye, di mafê mirovan de kar kiriye, îro ro li Kurdistanê dimîne, bi cih dibe û karê xwe li wir dişopîne, karê netewî di warê di tevgera siyasî ya Kurdî de. Ev bi kurtî bû mamoste Şelal heger tiştekî zêde hebe paşê dikare bîne. Spas, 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 zêde jî got. Belê. Kek Mesûd Şêx xortek xortê çeleng û çalak ji Dirbesiyê ye, ba ew jî bajarekî me yê Kurdistana Rojavê ye. Ji xelkê wir e. Îro rol Danmarkê bi cî dibe. Bêguman karê wî balkêş e, çalakvan e, siyasetmedar e. Endamê Partiya Şepola Pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê ye. Her wekî dî jî xwendina wî di warê rêveberiya karsaziyê de bû an jî bi erebî jêr bi îdaret el-emal ew xwendina xwe di wê warî de tewaw kiriye û her wekî dî jî endamê nûnertiya Iskindinafya ya Anekesê de. Wek me got çalakvan e, kek Mesûd eger tiştekî zêde li cem te hebe tu karî bînî ziman. Êvar baş gelek spas wala tiştek cem min zêde nîne. Ê de baş e. Kek Mîrza dikare programa xwe berdewam bike. Belê carek din em ji her du mêvanê xwe û ji hemî temaşevanê xwe re dibêjin hûn tev bi xêr hatine û derbazê mijarê xwe dibin. Mijara me ewilê hûn dizanin 26 meha Nîsanê de li. Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê ku em dibêjin paytexta Rojavayê Kurdistanê wisa binav dikin. Li wê konferansekî hemî aliyên Kurdistanî ya ji aliyên siyasiyên ku li Rojavayê Kurdistanê ne konferansekî çêbû li wê hemahengiyekî hat pêkanîn û bû biryar ku heyetekî ku were damezrandin û li ser navê Kurda biçe bi îdara katî ya Şamê re hevdîtina bike, danûstandinan bike heta ku mafê Kurda bikaribe li wê bi cî bikin. Lê ciyê mixabiniyê ye ku em dibînin û gelekî der û dor jî û her wiha Kurdistaniyên welatparêz li ba wan biye xem gelo eva nêzîkê 40 roj e, nêzîkê 40 roj ye ev ew ki çima nehate damezrandin, çima pêk nehat û anha anha em dibînin ku heyetekî din di binî de di binî de heyetekî din va do çûye Şamê, îro jî beyana xwe da, gotin em çûne me bi wan re hev dîtiye û hinekî gotinê xwe jî gotin dibêjin her çend di hevdîtinê Şer'a û Mezlûm Ebdî de behsa avayê hebûna Kurdistanê ya jî statuya Kurdistanê nehatiye kirin jî lê divên îro me behsa wan jî kiriye lê dîsa jî di gotinê xwe de dibêjin ew heyeta ku anha êdî biçe Şamê dê wana wan tişta minaqeşe bikin yanî wan tişta bi wan re biaxivin. Ez pêşê diçim ba siyasetmedarê me berpirsê Partiya Newerast ba Şelal Gedo ku bi xwe jî endamê ENKS'ê ye wekî birêz Abdulbaqî got û haya wî jî ji van tişta ji nêzîk ve heye. Ez ê bipirsim gelo çima ev û piştî wî ez dikarim bêjim jî du heb konferans jî çêbûn dîsa yekî jî ENKS'ê û dîsa yekî jî PNK'ê di wê de jî ev tiştane hatine axaftin. Sebebê nedirustkirina ya jî nepêkanîna vî heyetî çi ye? Em dixwazin xelqê me Kurdistanî û temaşevanê me viya bizanibin. Gelekî spas ji bo we û ji bo mêvanê we yê ezîz û ji bo temaşevanê we û guhdarê we. Bi rastî ev pirs ne a we tenê ye, ne a rageyandina we tenê ye, pirsa şeqama kurdî ye, a şare'a kurdî ye, a hemû gelê kurd e, ne hew li Rojavayê Kurdistanê, li hemû beşê Kurdistanê û li hemû caliyatê kurd, li hemû welatên cîhanê her kurdek dipirse ge ev dewr û berê wek we kerem kir anî ziman 40 rojî di ser kongir re derbas bû 26ê meha ne a çûyê a a Nîsanê çêbû heya niha hînakê şand nehatiye damezrandin. Ê me weko enekesê gelek cara min bi xwe li rageyandin behs kiriye. Gi roja 27ê mehê em amade bûn gi em hevalanê xwe seseta xwe di şandê de behra xwe destnîşan bikin. Endamê xwe em destnîşan bikin piştî kongirê bi rojekê. Tu problemê ne ê îdarî û ne ê siyasî û ne ê teknîkî li ba me qet'an tune bûn wekû ENKS'ê. Em û hevalanê din î derdorê me, ê derdorê ENKS'ê ehzabê dostê me. Me yekser roja 27ê mehê karîbû hevalê xwe destnîşan bikirina û 28ê mehê me şand bişanda Şamê. Texîra damezrandina vê şandê ev pirsa mezin gerek cemawerê Kurd, rageyandinê Kurd, çalakvanê Kurd hemû radestî PYD'ê bikin. Ew beşê din gil kongir beşekî reîsî bû ji kongir ew heya niha mesele li ba wa ye. Ew hevalanê xwe yî şandê heya niha nikarin destnîşan bikin. Ew diyar e biryara wa dawî hîna kêlbendî çi ye ev pirs ji wan dibe. Em jî weko we, weko miletê Kurd, weko nirîna giştî em weke ENKS'ê zêde qeleq in û em dibînin jî gi wext, zeman, kat ne ji berjewendiyê Kurda ye, wext derbas dibe û Kurd her li cih xwe dimînin. Mesela Kurda di bîr û baweriyê min de li bajar û gundê Kurdan nema hel dibe. Qebdiya Kurdî li kolan û sikakê Qamişlo û Hilêliyê û Enteriyê û Efrîn û Kobanê û Heleb û Hilik nema hel dibe. Kurd divê ku şandekî Kurdî hawbeş hebe here Şamê diyalogê bike li gel hêzên nîştimanî Kurdî. Netewî Sûrî bibûre li gel deselatdaranê Sûriya, li gel pêkhatekanê Sûriya karibin cebheyekî firawan çêkin, hemû xelkê Sûriya bi dengekî û rengekî dengê xwe bigihînin deselatdaranê Şamê, bigihînin mujtemeyê dewlî, gi mafê Kurda û mafê hemû pêkhatiya têkeve ayindê Sûrî de, têkeve distûra Sûriyayê gobê de. Bi vî şêweyê ha di qenaeta min de ku Kurd wa bimînin, Kurd ne dûr e ev derfeta zêrîn ku hatiye carek di jê bimînin. Anheka fişarek mezin li ser tevgera siyasî Kurdî heye lê di baweriya min de divê ji xelkê re bê şirovekirin, bê naskirin bê kîja teref ji etrafê kongrê Heta niha nikare endamê xwe şandê destnîşan bike. Ême em bi zimanekî dirêj, bi wudûh, bi eşkere, bi bêfedî, bê şerm em dibêjin ew biraderanê me dîtir ew ne hazir in ku endamê xwe şandê destnîşan bikin. Û vê carê di bahweriyê min de ku firset ji destê Kurda çû wê dîrok gelekî tevgera Kurdî beşê ku qasirê jî wê bê muhasebekirin. Dîrok nema rehmê li tevgera Kurdî û li partiyên Kurdî dike. Yanî gelek cara ge em dîroka Kurda anha vegerînin û bixwînin ji Herba Alemiya Yekê heta anheka zêdî munasebakê, zêdî derfetekê ji Kurdar hatî li hemû beşê Kurdistanê, lê mixabin wek niha tirên derbas dibû û Kurd diman bê beş, çi li Rojavayê çi li her çar beşê Kurdistanê, bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê. Vê carê ev mesat, ev mesele li Rojavayê Kurdistanê Dubare bibe carek di di baweriya min de talanî ji Kurda re û wêranî ji miletê Kurd re ji qediya Kurdî re divê ku em tev de bi dengekî bilind bang kin û bêjin û dengê xwe bigihînin Partiya PYD'ê û menzûma li derdora wê gizû hevalanê xwe pişka xwe ji şanda Kurdî destnîşan bikin. Belê, em pirsê min hene elbet, pirsê min hene yani wek wek rêvebirekî partiyê, wek serokekî partiyê kî ku di nav wî ewkî de û di nav ENKSê de gelo hûn hûn ji partnerê xwe napirsin di navberê de 40 roj borî hûn çima yekî heyetekî tespît nakin naşeynin û sebebê wî çi ye? Helbet ez ê vî pirsî pirsim lê ez pêşî diçim ba Mesûd Şêx. Mesûd Şêx ê te wek gencekî û her wiha wek endamekî partiyekî ku dîsa di nav ENKSê de ye, hûn wen genc vî vî mijarê bi çi ve girê didin? Yanî çima ev şande ji nayê pêkanîn. Êvar baş. Bi rastî 26 meha çara rojek pîroz bû di dîroka Kurdê Sûrî de. Wexta ku ew konferans hat daxistin li Qamişlo bû cihê rehetiyê û kêfxweşiyê cem miletê Kurd. Lê li cem me wek Kurd, wek partiyê Kurd ji me çi dihat xwestin? Yanî bi rastî ne ew roj bû bes me bi kêf bikira, kêfxweş bivanan û va Kurd bûn yek. Na ew encamê ku jê derketin ji wî konferansî gerek bihata parastin. Ew encamê derketin nehatin parastin ji ber piştî wê me dît ku PYD û rêberiya xwe rêberiya xweser çandek ava kirin û do şandin Şamê. Bi rastî di nerîna min de ke wek xortekî Kurd gerek di çandê Kurd hebana çûbana Şamê. Çandek siyasî ba û çandek eskerî baya. Û çanda siyasî berî çanda eskerî çûbaya. Ji ber ku îro tu destkeftiyê siyasî bi dest nexîne ge eskerî darin xwe tevlî artêşa Sûrî dikin. Bi rastî ew ana nema îtîrafekê bi siyaseta te dikin û bi netewa te dikin û bi miletê te dikin û bi xaka te dikin û bi dîroka te dikin. Di narîna me de Kurd gelek ketin gelek şaştiya de. Destpêkê de ew peymana Mezlûm Ebdê bi Ehmed Şer ew şaştiye gelek mezin bû çû jêr Hemze kir ser pelikek spî bê got nas bike pêşeroja Kurda çi ye, pêşeroja leşkerî çi ye, pêşeroja xaka me çi ye, pêşeroja xelkê me çi ye. Piştî wêna ew şaşîtî tên dubarekirin wexta ku çandek dinê tê avakirin tê derişa me ji bo tiştên xizmetguzarî ti mene namînin ji pirsgirêka Kurdî re. Îro wexta tu çandekê ava bike tu bêje vana nûnerê Kurdan e wê şam gelekî wê qîmetekî mezin nede wê çanda hanê. Ji ber berê di sê çar çand çûne Şamê her got çandekê zêde dike bi rastî ew çanda siyasî bê qîmet dibe. Dibê wek Kurd lêvegerek çêbibe, lêvegerek siyasî çêbibe, em wek Encûmana Niştîmanî Kurdî, Bi rastî wexta ku rejîma Beşar el Esed hat guhertin û Colanî hat ser hukm Şamê valabûnek cem encûmanê hebû, bernamejekî siyasî heqîqî durust nûnertiya miletê Kurd bike nebû. Tenê sirûdan bûn, tenê pê xelkê xwe radizandin, tenê bes daxuyanî didan. Di wê valabûnê de ji xelkê Kurd re hat xuyanêkirin ku Kurd bi rastî ti bernamejekî wan ê siyasî tune yî ji bo pêşeroja Sûrî. Ya dî ez dixwazim werim ser beşê din. Yanî îro serperiştiya vî konferansî Mezlûm Ebdê kir. Berî du roja Mezlûm Ebdê derdikeve ser kenala Şems dibêje wella me çandek ava kirî dariş amê ji bo karê xizmetguzarî. Yanî îro serperiştiya Yekîtiya Gelê Kurd dike. Gerek ti derfetê nedik ti tarefî gi tecawizê bike û çanda çêkin û bişînin Şamê bi rastî ti ew çanda siyasî lawaz dike. Fe em mihtacin ku lêvegerek çêbibe bi rastî ji ber dem demek hestiya demek gelek hestiyar û nazik e. Kurd roj bi roj bi rastî wê bêpeer bibin di Sûrî de ji ber ew kesê li Şamê rûniştîn roj bi roj xwe ava dikin, artêşa xwe xurt dikin, têkeliyê xwe bi dewletê Ereba, bi Tirka re, bi Emrîkiya re xurt dikin. Em jî li Qamişlo rûniştîne, em li meka ofîsê xwe rûniştîne, em hewl didin lê ew dengê me ji ofîsê me bêtir dernakeve kesekî. Mixabin. Belê gelek spas birêz Mesûd Şêx. Ez carek din tême ba birêz Şelal. Birêz Şelal yanî êwe ji wana napirsin ka çima ev şand ji aliyê wan ve nayê ew kirin ku hûn hevparê wan in û mecbûr in ya jî mecbûr in ku bersivekî bidine we. Nikarin bêjin ya îro ya sibê ya du siba. Lê di binî de di binî de ew şanda doya ku çû gelo bi dîtina we nayê mana pûçkirina ew biryarên konferansa 26ê Nîsanê? Bi sebaret bi beşê yekê ji pirsiyara te ge em ji wan dipirsin yan napirsin, yeqîn bikin em bi şev û roj wan dipirsin û em fişarê jî li wan dikin û em Axir xelkê gel jî nizane. tehrîk dikin. Gel Em gel gel jî viya nizane. em gel jî tehrîk dikin ki fişarê li wan bikin û em li ser ragihandinê vayî dibêjin ji bo dengê me her gel. Belê. Adî tir ev şanda ku çêkir nûşandinê Şamê, şand berê hebû. Şand wextê ku rêkeftin di navbera Birêz Mezlûm Ebdê dehê Adara rabirdû û Berêz Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şera çêbû, bi dû wê de ev şand çêbû ji bo xalê wê rêkeftinê û her heşt xala ji bo ku cîbecî bikin. Yanî ew xal jî wek ku em tev dizanin naskirî ji alemê teva re û bela bûn xalên wê rêkeftinê. Bi taybetî meseleyê hêzê eskerî û meseleyê ku Qesedê bibe beşek ji artêşa Sûriya û her wiha meseleyê îdarî û meseleyê neft û gazê. Lê xalên din jî tê hebûn wek berî niha Berêz Mesûd anî ziman mimkun e hinekî meseleyê Kurdî, qediya Kurdî jî hinekî di wê rêkeftinê de hat bû hat guftûgokirin û Berêz Mezlûm heq da xwe. Tev got heq pêr tune bû, ne heqê wî bû û ne nûnerê miletê Kurd bû ge here rêkeftinê bike li ser mafê gelê Kurd li gel serokê Sûriyayê taze. Ev rêkeftin meselê vê şandê ku anha çûyî li Dîmeşqê ji bo va xalê çû, ji bo vê rêkeftina ha çûyê guftûgo dike. Ê me wekû ene kesê me nexwestî ku em bibin endam di vê şandê de. Lê ez bi we re me û ez bi hevala re me û ez bi birêz Mesûd re me jî çûna şanda gelekî hinekî yanî dewra vî şandê sereke Ê ku here behsa qediya kurdî bike, ê ku here behsa mafê gelê kurd bike, ê ku here behs bike bê çilo kurd li ayindê Sûriya, li musteqbelê Sûriya temaşe dikin. Divê ku nîzama hikûm li Sûriya çawa be. Yanî tiştê ku li ser milê vî şanda hawbeş ku çêbibe barekî gelekî giran e. Şand anha ka kêm bin baştir e. Li rojê şandek her û şandek bê hinek lexet di li cem raya giştî kurdî çêdibe û her wiha mumkin e li ba raya giştî sûrî a erebî a niştimanî a wetenî jî çêdibe xelk nema şandê kurdî ji hev nas dikin. Di nerîna min de divê ku ewlewiyet ji şanda hawbeş re be bi dereca yekê. Lê ev şandê ku anha hatûçûyê dikin bo Dîmeşqê yanî ew tehsîl hasil bi dû wê rêkeftinê dirin. Ew rêkeftina ku çêbû jî weke em tev dizanin yanî her li jêr serperiştiya Amerîka çêbû yanî Amerîkî lê hazir bûn û her wiha hayê welatên herêmî jî hebû. Û her rezamendiya Tirka û a welatên Ereba û ê derdorê Sûriya û Yekitiya Ewropa hemû xelk, hemû welatên cîhanê ê ku bandora wa li ser rewşa Sûriye heye hemû agadarî wê îtîfaqê bûn ku di navbera Mezlûm Ebdê û Ehmed Şera dihat îmzekirin. Wê serdemê di me dî jî xelkê gelka welatên cîhanê pîrozbayî kir ku ew tewafuq di navbera birêz Mezlûm û Ehmed Şer'e di çêbûye. Ê me wekû ENKS di destpêkê de me gotî û me behs kiriye ge qediya kurdî îxtîzal bibe di meseleyê qese de ewe xeletek heleyek gelekî mezin e û dibi sedemek û dibi sebebek ge qediya kurdî hino hino beravêkî bibe. Muhawelatin wilo gelkî tên kirin ji hin cîhata gi qediya kurdî bê îxtîzalkirin di vî şandê gi anhal Şamê ya di meseleyê Qesedê de. Lê waqi û heqîqet ne wisa ye. Waqi û heqîqet qediya kurdî qediya miletekî ye, hejmara wî milyona ye, li ser xaka bav û kalê xwe dijî ji berî sedê sala dike em ne bê bi hezarê sala. Her ev qediye wê ne bi vê şanda gi diri kar û barê îdarî û karê neft û gazê û ê Qesedê dike û ê gi artêşekî Sûriya re bê avakirin dike. Qediya kurdî ne diriya vê şandê re wê hel bibe. Ême weko ENKSê em ê berdewam bin di fişarê de. Û di baweriya min de biryarên kongir, ev kongira ku çêbû 26ê meha ne a rabirdû a Nîsanê wê bêguman kes nikaribe paşguh bixîne. Ji ber raya giştî kurdî tevdî ne hew li Kurdistana Sûriye li hemû beşê Kurdistanê li gel wî kongirî bû ev yek a didwa zexemek navdewletî mezin hebû daim ji wî kongirî re. Ew kongir eger tedexula Frensî û a Amerîkiya û a Yekîtiya Ewropa neba bê û a Herêma Kurdistanê bi taybetî berêz Serok Mesûd Berzanî wê ew kongir li dar neketa. Ji bo vê yekê ew kongir ne hema kongirê ENKS û PYD'ê ye. Kongir tewafuqek dewlî ser heye, tewafuqek Kurdistanî ser hebû, tewafuqek Kurdî Sûrî ser hebû. Hemû hêzên Kurdî li Sûriya yanî ENKS û PYD û partiyê ji dervê herdu Aniya her du cebha, her du utra ew jî hemû hazir bûn li gel çalakvan û serbixwe û hemû fealiyatê dinî kurdî. Bo vê yekê ez bê belkî PYD mumkin nikaribe damezrandina şandê hinekî li paş xi lê li paşxistina biryarên kongirê û her nerîna siyasî kurdî hawbeş gil kongirê di hatî iqrarkirin wê kes nikaribe tê derbas be. Belê ez ê werim ba birêz Abdulbaqî. Mamosta Elbaqî tu zanî di siyasetê de berjewendî hergav li pêş e yanî siyaset bi xwe berjewendî ye. Helbet dewletên derva ê ku têkilî wan bi Sûriye re hebû hem bi hevdîtina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de di meha Adarê di hema Adarê de hem ew çeq bandora wan hebû û hem jî kombûna ya jî konferansa 26ê Nîsanê de dîsa wana li wê bûn lê dikare eva li gor berjewendiyê xwe hergav ew kekî derxin pêşiya wî wek usûla siyasetê gelo mesela siyasî li pêş e ya mesela Ew ê ku siyasetê dikin rêya eskerî jî, qanûnê jî, nizam çi jî ewana hemî rê nîşan dike, ewana hemî destûrê datîne, ew kê datîne li bin xwe de şanda çê dikin, tu here li aliya eskerî bicive, tu here li aliya aborî bicive, tu here nizam bi çi bicive. Lê şanda ku du do çû ez dibêjim ya jî ez wisa difikirim ku bi awakî pûçkirina vî hevdîtina ya jî konferansa biryarên konferansa 26ê meha Nîsanê ku birêz Şelal Gedo dibêje kes nikare wî pûç bike gelo hûn jî wisa difikirin? Na bêguman kesek nikare zimanê tevgera siyasî Kurdî pûç bike. Çendî şand herin Şamê. Îro ro bi rastî sê şand yanî wilo ber bi çav in. Guhêdan û stendinê Şamêr bikin. Xuyayê di rêveberiya xweser wiha xwestiye, Hesedê wiha xwestiye lê belê gerek yanî ENKSê an jî partiyên tevgera siyasî Kurdî çi PYNKê bû çi ENKSê be wa xwe bidana pêş wa xwe bidana pêş lê belê mixabin xuyayê wek gote got bercewendiyên herêmî henin an jî rêveberiya xweser in ew çendî sal me xizmetek baş kirî divê dengê me jî hebe. Ji ber vî awî îro roj sê şand wê herin. Şanda yekê dibêje wek mesela Kek Mesûd jî got xizmetguzariyê wê bike. Wê behsa tiştên. Sê herêma bikin, herêma Cezîrê, herêma Dêrizorê û Reqayê. Li vir pirse, gelo ev her sê şandê ku tu canan bê te behs dike, nabe ku bi cîkî ve girêdayî bin? Navendekî wan hebe ku ji wê emir bigirin biçin? Bêguman gerek yanî ew dizanin çi dibêjin, wek dibêjin alîkariya hev bikin. Gerek hana haye ene kesê digel kana kek Şelal li vir e û kek Mesûd jî gerek haye ene kesê ji hemî hûrbîniyên ku îro ro çê dibin, ew şanda ku çû bi çi rengî çûye, wê çi munaqeşe bikin, çi danûstendinê bi Şamêr bikin. Lê belê xalên ku duh hatî guftugokirin li Şamê bi rastî ti nêzîkî Kurdî nebûye. Tiştên wek dibêjin navxweyî kirinin û ya herî giring ew bû ku kesên xwendevan çi di polên niha de çi polên 12 de gelek problemek mezin e ji bo wa kesan ku eger emza Şamê li ser tune bi li ser sertefîkatên wa wê çaxê xwendina wa jî pûç dibe. Eger karekî hema di vî warî de kirbin jî ev şanda çûyî bi rastî wê karekî baş be. Lê belê ez vegerim kek Mîrza yanî dibêjin Hesedê wê komîtekê çê bike ji bo xwe meselê eskerî wê çareser bike bi Şamê re û gelek tişt henin kari pêr danûstendinê bike. Ev komîte got çû ya Rêveberiya Xweser wê mesela xizmetguzariyê bike, wek ku me got wê behsa gelek tişta bikin. Yanî heta gotibûn ew kesên penaber yên ku koçber bûne ji serê Kanê û Girê Spî duh ev hatibû guftugokirin gerek vegerin cihê xwe. Bi rastî ev tiştekî gelekî baş e. Lê gazin ji ENKS'ê tê ku piştî wê konferansa Yekrêziya Kurdî gerek yekser danûstendin bi Rêveberiya Xweser bikirina gotibû çi komîta ku çê bibe here Şamê gerek em jî di nav de bin. Gerek bi vê rengî bihata gotin. Her wekî dijî pêşeroja Rêveberiya Xweser, pêşeroja Herêma Kurdistana Sûrî an jî Rojavayê Kurdistan gerek ene kesê hemê xwe bide wir. Yani îro siyaset ne siyasetek teorî bes axaftin e, na li ser erdê te çiqasî xizmeta miletê xwe bike, te çendî miletê xwe rehet bike, te çendî projeyan ava bike ji bo ev milet bi xaka xwe bê girêdan. Yani gerek ene kesê ser vê hawî kar bike û ti carî xwe dûrî rêveberiya xweser neke an jî bibe beşek jê. Yani heta mesela ku 50-50 jî qebûl nekin 50-50 gerek heta 60 bela ji wan re be, 40 ji ene kesê re be ji bo ene kesê nêzîkî miletê xwe bi li ser erdê û karibe karekî û xebatekî baş bike. Ji ber vê hawî gazin ji ene kesê tê kirin û ew şand erê çênebû zû zû gerek wa bi israr yani wexta hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê guftugoyê de yê de bû an jî di vê rêkeftinê de bû, Amerîka tê de bû, Fransa tê de bû. Di cî de gerek îtîsal yani têkiliyê xwe bi war bikirina bi hesê dewleta û bigotana divê ev şand bê avakirin di demek gelekî kurt. Yani gerek şanda yekî wek got kek Mesûd jî got ya pêşî biçûna Şamê guftugo kirina bi şer'e re ya Kurdî ba. Mafê Kurdî wexta bê çespandin ev meselê xizmetguzariyê û meselê eskerî wê çareser bibin bêguman ew mihtacî yani Şam mihtacî herêma Rojavayê Kurdistanê, Şam mihtacî Hesedeyê, Şam mihtacî wê siyaseta eger em bêjin di rêveberiya xweser de ye. Yani ew paş re tên. Lê belê mixabin ew hevalê rêveberiya xweser xwestin ku yê xwe bi pêş xin û ev mesela netewî wê li paş keve. Dîsa jî tiştek nebûye, tişkî mezin nebûye. Yani kare heta ne kesê jî fêdeyekê, sûdeyekê ji vê çûna şanda hat çi. Digel ku Fewza Yûsif serokê komîtê û ev jî ji PYD'ê yê got ez ê heta munaqeşa danûstendina kêşa Kurdî jî bi hikûmeta Şamêr bikim. Heger vê bike Fewza Yûsif tiştekî gelekî xerab e, wê çaxê li ser ene kesê tê qevastin û li ser yekrêziya Kurdî jî tê qevastin. Divê yekrêziya Kurdî ew komîta got çê bibe ji ene kesê û peyenekê de û herin Şamê ew wê danûstendina li ser kêşa Kurdî û ser mafê Kurd û ser çespandina mafê Kurd di destûra Sûrî de bikin. Gerek ev ê kesê dî mesela rêveberiya xweser okey û karin gelek tişta bêjin û gelek tişt bi rastî jî tê gotin. Û hinek herin jî dibe ev mesela sê komîta jî tiştekî pozitîf e kek Mîrza. Yani wexta tu sê komîta tu dişînî Şamê û her komîtek Sê komîte sê komîte pozîtîf e lê dibin bi navendekî ve girêdayî be. Bêguman, bêguman gerek hayê her sî komîta ji hevdû hebe, her sî komît nav hevdû de strukturekê deynin wê her komît çi karî bike. Bêguman ew pêkhatiyên nav me de nav Kurda de di Rojavayê Kurdistan çi fileh bin çi Ereb bin bêguman lê ew nerîna we bestendin. Lê belê wa li pêş xwe nex. Kêşa Kurdî divê li pêş be, paş re mesela. Pêkhatiyên di nav me de di Rojavayê Kurdistanê de. Belê. Belê. Ez bawer dikim Mesûd di navbenê de wisa hinek bi kem bû, hinekî gotinê wî hene dê mudaxele bike, kerem bike kek Mesûd. Belê gelek spas. Di nerîna min de kak Mîrza yanî heta niha ku ev çand çê nebûye û neçûyî Şamê ji ber ku biryara Kurdê Sûrî ne serbixwe ye. Heta roja ku biryara me dervî sînor bi bawer bik ne şand tên avakirin û ew di îdeolojiyê muxtelif in ji hevdû ne wek hevdû difikirin. Yanî heta ku biryar li derve bi em nikarin bi hevdû re guftûgo bikin û bi hevdû re herin pêşerojekê bo miletê xwe bi dest xînin. Ev yek. Ya didda yanî we gotin û ber encûman xwe nêzîkî rêveberiyê bike û heta ku 40% dan wan jî bereqe alîkar bin vê rêveberiyê re û rêveberiya miletê Kurd bike. Bawer bik ku tu deha sedî bixwaz jî ev rêveberî nadite. Bereqem xweş zanibin. Ji ber berê sê peyman bi wan re çêbûyî bi serpereştiya Serok Mesûd û wan bi cî nanîye. Ev kaxeza ku hatî hemzekirin jî di orta Encûmana Niştîmanî Kurdî de û PYD'ê de rojekê ji roja tê çi demanê dide ku ev tevdem PYD Rêveberiya Xweser rane ji wê kaxezê nexist bêrîka xwe û nerişamê û nebêje em nûnerê Kurdan in. Wê çaxê encûman di ofîsê xwe de rûniştîne li Qamişlo bera her hewldana bidin û her bêjin. Kî li wan gudarî dike. A muhimtir îro hûn dibêjin îro dostê me hene Amerîkî ne, Ferensî ne, new'en ma Tirk in. Gelo çima hûn wan kesana naxin orta xwe de? Nahêlin ew ji wer çandakê ava bikin, alîkar bin bi we re. Bes bi nav tenê hevalê we ne? Yanî ev pirsanê hanê bi rastî tiştek cem encûmana niştîmanî Kurdî heye û ez endamekim ji encûmanê. Bawer bi gelek tişt di encûmanê çê dibin, gelek biryar tên stendin, em wek nûnertiya dewletê Skendenafî em nagihên ti tiştekî yanî gelek pirs hene tu ji wan dike dibêje wela bersiv cem min nîne. Ji ber hen xuyayî wexta tu pirsê jê dike xuyayî hen ew kesê gil wan vedigerin bersivê ji ter bîn û wê bê. Yanî direct bersiv cem wî nîne bi rastî. Ev hem mişkilak me gelek mezin em tê de ne. Belê. Kek Mîrza zê komentarekê bikim dûra zê derfetê bidim kek Şelal karibe baş biaxive. Kek Mesûd eger hat û şerع bi rastî kêşa Kurdî danûstendinê ser bike û raweste ti carî wê ne bi destê PYD'ê de be, wê ne bi destê YNP ya partiyên pêv girêdayî be, ji ber rola dewletên nav dewletên zilhêz hene. Yani îro Amerîka heye, Tirkiye heye, ew ti carî qebûl nabin ku kêşa Kurdî li Sûriye bi destê wa bê çareserkirin. Dêmek ENKS wê bibe faktorek mezin di çareserkirina kêşa Kurdî li Sûrî ew bivê nevên yanî eger PYD bivê nevê jî wa piştguh bikin ti car nayê piştguh kirin ji ber kesên garantorê wa henin yanî kek Şelal jî anê bîn ziman mesela Herêma Kurdistanê ye mesela Tirkiyeyê û mesela Amerîkayê yanî Amerîka bi xwe jî dizane hecmê ENKS'ê çi ye û hecmê PYD'ê çi ye û siyaset bi çi rengî tê kirin. Ti carî bi alîkî tenê yani heta ENKS'ê jî bi tena xwe her Şamê û bê ezm nûnerên miletê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê dîsa jî şer û dewletên bandorê lê dikin wê nehêlin ku kêşa Kurdî çareser bibe. Her du hêz bi hev re wê herin wê karibin çareser bikin. Derfetê bidin kek Bilal belkî tiştek Belê bi rastî divê mijarê de tiştê ku meriv nîqaş bike gelek in, tiştê ku meriv ser biaxive gelek in lê dîsa jî ez ê di vî mijarê de tiştek zêde bikim kak Mîrza. Kerem eger kurt be zêde ke ez ê mafê bidime birêz Şelal. Na gelek kurt e. Kerem Di nerîna min de yanî ew meşrû'ê îdara zatiyê rêveberiya xweser wê nêzîkî Tirkiyê bû, nêzîkî Şamê bû, nêzîkî dewletê Ereba bi bêtirî nerînê siyasî yê Encûmana Niştîmanî Kurdî. Ji ber Encûmana Niştîmanî Kurdî çiqasî kêmasiyê wê hebin lê girêdayî bi xaka xwe bibe, bi netewa xwe be, bi ala xwe be, bi zimanê xwe be, bi xelkê xwe be. Beram vî tişî ji bîra nekin. Spas. Birêz Şelal tiştê ku tu di vî mijarî de bêjî kerem ke. Gelek spas memnûn. Di bahweriya min de gelî bira ne PYD kare ENKS'ê tune bike û ne ENKS'ê kare PYD'ê tune bike. Û ez bê belkî tefahumek herêmî û Kurdistanî û navdewletî jî wek birêz Ebdulbaqî anî ziman çêbûye. Û ew tefahum di kongira 26 meha Nîsanê de hat tercemekirin, hat tewdîhkirin ji xelkê re ge ev her du beşê reîsî, ev her du cî ev in ê ku nûnerê miletê Kurd in, ê reîsî, ê sereke. Bo vê yekê ez vê belkî tiştê ku di peymanên berê de dubare bûn wextê ku me bi hev dûr kirin û di jêr serperiştiya Serok Berzanî de û PYD hema ji Hewlêrê digiya û ya li sînor ew kaxid diqetandin û li ber bê berdidan, ev peyman ne wek wa peymana ye, ev tiştekî din e, ev bi şahdebûna dewletê alemê ye, ev di bin çavê raya giştî kurdî û kurdistanî de tevî çêbû, di baweriya min de wê nikaribin ne ene kesê li paş xînin û wê nikaribin ne nerîna paşguh xin û ne nerîna siyasî kurdî paşguhê xwe xînin. Yanî mumkin karibin hinekî dirêj bikin, mumkin karibe hinekî di şandê wek divê texîr bikin, lê wek zanyariye ku li cem me jî hene şand di rojê bê dî yanî belkî gelekî nêzîk ew şand bê damezrandin û her kar û barê xwe bike. Bi nisbet yanî têkelawî ku di navbera mehamê şandat çêdibe Hevalê Ebdulbaqî anî ziman ku gelek şand divê hebin. Rast e ez jî tevlî wê nêrînê dibim yanî bi şandekê tenê mesela kurdî safî nabe. Qediya miletekî ye, emrê wê dehê sal in. Kurd heya niha erênî bi hebûna kurda tune. Kurd li ser xaka bav û kalê xwe dijîn. Ji berî sedê sala di bi şandekê wela çar zilam ji vê hizbê û çar zilam ji hizba di herin Şamê û vegerin di pênc roja di yanî ne satê li wek bi kurmancî dibêjin wê tê da kin û bînin û heva bê me mafê kurda anî. Divê şandê hiqûqî herin, divê şandê mafê mirova herin, divê şandê rewşenbîra herin, divê şandê hizbî herin. Nerîna Muayê anha ka gi hemû fealiyetê Kurd li Şamê cîbecî bibin. Serkirdê ehzaba gerek niha tev li Şamê bin. Ez bi xwe ê mi yanî biryara Muayê gi paş cejnê ez herim li Şamê û ez karibim li Şamê nîştecî bibim yanî. Ji xwe re malekê li Şamê peyda bikim her li Şamê bimînim. Fealiyatê Kurda di reya min de divê giş berê xwe bidin Şam ji ber gi Sûriya taze li Şam tê avekirin û Şam paytexta me yî Şam welatê me yî divê ku em tevlî li Şamê bimînin û em li Şamê dîfaa gelê xwe û mafê miletê xwe bikin. Desthilatdaranê Şamê taze jî û hêzê niştimanî taze hêzê niştimanî li Şam jî ez bê belkî hemû jî li bendî hatina Kurdan e. Xelk tevlî çaverê dikin ku şanda Kurdî hawbeş bê û wê kaxeta ge wê rêkeftinê têkin destê xwe de û herin bi xelkê re şirove bikin û ji xelkê re diyalog li ser çêbibe ka wê çawa tewafuq li ser çêbibe. Lê mafê Kurda wê ne bi şev û rojekê de û ne bi şandekê de wê mafê Kurda cîbecî bibe. Ê min ez ne hewqa reşbîn im, ez hinekî geşbîn im bi rastî ku wê şand pêk bê, rast e şand texîr dibe lê wê şand pêk bê û di baweriya min de wê PYD nikaribe ENKS'ê li paşguh xwîne û wek carê berê got kirî û wê nikare ne pabend be yanî ne multezim be bi biryarê Kongrê Yekrêziya Mala Kurdî. Ji ber ku ew kongir gelî bira yanî bûye nuqteyek fasil bûye roja berî kongir û roja piştî kongir yanî piştî 26 mehê ne wek berî 26 mehê ye. Di cara yekê de ku Kurdê Sûrî karibûn bi hemû hêzê xwe bibin yekdeng û bibin yekreng. Ji bo vê yekê ew paşguhxistina vê meseleyê ne meseleyek biçûçik e. Anheka jî ez bi belkî ew ecindatê ku va mesela li paş xin ya PYD'ê xwe bi tenê bihêle hino hino kêm dibin. Ji ber ku hinek tetewuratê herêmî çêdibin û ê Kurdistanî. Yanî ez ji wer nimûneyekê bêjim. Biryara Partiya Karkerê Kurdistanê ku kongreyê xwe dawî ber berî demekê li dar xist û xwe tune kirin û çek avêtin. Ev ez dibêjim wê bandora wê hebe li ser biryara PYD'ê û wê biryara wê hebe biryara wê yanî wê bandora wê îcabî hebe li ser qediya kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Di baweriyê min de ev biryar wê bêtir têkeve xizmeta Rojavayê Kurdistanê. Bo vê yekê yanî ew pişta mezin jî gil pişta PYD'ê bû, pişta wa berê li çiyê bû, li menzûma Partiya Karkerê Kurdistanê bû, pişta wa li PKK'ê bû, gi palpişt bû ji wa re, ew jî namîne hino hino diherifi dimînî yanî wek biryarê kongrê Wana. Ji bo vê yekê ez dibê xeyar li pêşiya PYD'ê û menzûma li derdorê wê û ehzabê peyenekê jî namîne, ji xenî go berê xwe bidin Şam û berî go ji xenî go pabend bin bi vê wesîqê, wesîqa yekrêziya mala kurdî. Ji bo wilo gelî bira ê min ez dibînim hemû yanî tiştê go hene bêtir mueşîratin go şandek kurdî bi zûtirîn wext wê ava bibe. Û wê wesîqê herin Kurd dîfaê di ber de bikin. Lê Kurd divê bi zexem herin, Kurd gişt ne divê bendî wê şandê bin û ne hema miletê me tev di çaverê wê şandê bikin ka şandê bikir çi nekir, çalakvanê Kurd a, rewşenbîrê Kurd a, museqefê Kurd a, halxweşê Kurd a, şerîkatê Kurd, rêxistinê mafê mirov a, em tev di divê gel Şamê bi cî bibin. Anha ka hêzên nîştimanî ê dinî Sûrî em dinerin ku ji çarhawêrê dinyayê xelk berê xwe didin Şamê, lê Kurd tenê hinekî wek xeyîr yanî maeşedî dilesef heya niha ke ji me neçûyî berî bi Şamê dê ji rêveberiya xweser pê ve. Pêwîst bû bi raya min wextê ku rejîm hat rûxandin, piştî wek hefteyekê gerek em li Şam bi cî bûbana. Gerek em bi zexemekê biçûna Şamê. Tê bîra min di 2003 de wextê ku rejîma Sedam li Bexdad li Iraqê rûxiya ez li Herêma Kurdistanê bûm wê çaxê, ez li bajarê Silêmaniyê bûm. Bawer bikin roja ku îlam bû ku rejîma Sedam nema xelkê Silêmaniyê milyonek însan li Silêmaniyê dijiya belkî 50,000 însan li Silêmaniyê nema. Xelkê teva berê xwe da Bexdad. Pîreka û zilama û zaroka û ehzaba û pêşmerga û dinyayê tev dî. Xelk tev diçûn Bexda ji ber ge Iraqa taze li Bexdad avedibû. Eynê wê tecrûbê Sûriya jî têr derbas bû, lê em weko encûmen, weko Kurdê Sûriya bi giştî, weko tevgera Kurdî mixabin em ne di wê ewê de bûn. Yanî hevalên me wê çaxê çûn Şamê jî çûnin weke bi erebî dibêjin xecûl û şerê wa jî gelkî hat kirin. Yanî destpêkê meselen çend serkirdê ENKS'ê çûn wextê girêjên Ruxiya piştî wê bi heftîkê, kêmtirî heftîkê Lê me dî bê çawa yanî fealiyatê Kurd û taybetî terefê PYD'ê çiqas şerê wan hevalanê me dikirin. Kesik ji me jî ser wan nedixeyidî heta partiyên encûmenê û heta encûmen bi xwe jî. Ew xelat di bahweriya min de wê bimîne. Wê bandora wê bimîne li ser ada tevgera Kurdî. Kurd bi zûtirîn wext çûbana Şamê wê baştirîn mekseb bi dest xwe xistina. Eger em hazir bana li Şamê destpêkê dibzexem, di baweriya min de ew kongre, Kongra Diyaloga Niştimanî Sûrî wê Kurd jê iqsa nebûna û mimkun e Kurd ji hikûmetê jî iqsa nebûna gize xema me li Şamê heba û gize xema me li Şamê heba em ê di Komîta Ragihandina Destûrî de bana jî û wê destûr ne bi vê şêweyê bihata nivîsandin. Lê wextê mero xayib be û mero tune bi xelk jî li bendî mero namînin. Bêguman. Birêz Şela bi rastî tiştê di nav axaftinê te de gelekî pirs hene lê va ev mijara ha nêzîkê bû 40 deqey borî û gelekî pirs derketin ortê lê dîsa jî ez dibêjim ew kongre ya jî ew konferans dibe bibiya navendekî desthilatekî li Rojavayê Kurdistanê ku di binê xwe de Belkî 10 şanda çêkira, 10 komîteya çêkira, 10 nizam çêkira ku biçe bi Şamê re bidaye bistanda ê aboriyê, ê petrolê, ê sîlehê, ê nizam çi û çi û çi. Lê dibiya navendekî hebûye ku vana tev îdare bikira, vana bişanda. Bes bi şandekî îdare çênabe. Ji bo jî hêvî dikim ku em bigihîjine vî ewkî û ez ege ege ewk nebe ez dixwazim biçin xalê xwe yê dinê. Eger na ew Kek Mirza komentarek min heye eger ji kerema te. Xwedê ew çaxê me em tev komentar kin em biya derbas kin. Tamam. Ne pirsê xelkê jî em divê em bersiva wa bidin. Belê. Bêguman ew kek Mehmûd Dortêma pirsa kek Mezlûm Ebdê kiriye ew xalek cuda heye em li ser wê baş rawestin. Bes ez dixwazim tiştekî bêjim. Ev komîta çû bi rastî gerek bibe wek serborekê bo vê yekrêzgirtiya Kurda. Ji ber heta demek gelekî Kurd Kek Mîrza digo hikûmeta şerع belkî Kurda qebûl neke heta pêşwaziya wan neke. Îca baş e got çûn baş e got çûn Şamê ka ew komîta got pêşwaziya kir çendî giranbûna wa heye ge ev jî yanî heye di holê de. Kurd dikarin ana zanibin inu heger wek komîteke ji bo bi navê Kurdî û ji bo çespandina mafê Kurd li wir biçespînin ka wê kî pêşwaziya wa bike. Yanî di vê serborê de wê giraniyê dibînin. Wê giraniyê dibînin bê çendî hikûmeta şer'î cidî di vê mesela danûstendinê bi Kurdar an na. Û dîsa jî wek ku heval Şelal got, gelek komî divê herin, gelek tişt henin, musteheqatê miletê Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistan gerek li ser hemî tişta bi horbînî rawestin. Pirsekek Xelîl Ebdulqadir hebû, hunermendê me yê hêja. Wa bi erebî jî nivîsandiye. Pirs jî min dike. Bêguman zane kek Xelîl berî demakê enan doh bû yekî danî bû got îro rewşa Sûrî bûye wek ew miselselek hebû televîzyonî navê Day'a Day'a bû. Em karin vê bêjin. Lê belê dîsa ji bo me Kurda ez karim bi kurtî bêjim kek Mîrza. Ji bo me Kurda çendî xerab bikeve yanî nema kes kari Kurda piştguh bike. Kurd îro bûne hejmareke bitund xwedî wek bêjin hêzeke xurt çi mesela siyasî be çi mesela eskerî be nikarin piştguh bikin û çendî mafê wa kêm bibe jî dîsa jî mafekî baş bi dest xwe bixwînin digel ku kî jî bibin nûnerê wa. Lê belê wek hemî xelk jî dibêjin wexta em yek dest bin wê çaxê em xurtir in em yek şand bin bi hemî komîtê xwe ve wê çaxê em ê xurtir bin lê belê ku her komîtek here û bi navê xwe tenê biaxive wê tiştekî gelekî yanî em karin bêjin wê encamê wê ne gelekî baş be. Belê kek Mirza. Belê em birêz Şelal Jewkî ket diyare ku li Kurdistanê qey kareba çû ya jî tiştekî bû ji bernameyê derçû ji bo wî ez nizanim em derbazê xala xwe dudiya bibin. Xala me dudiya serdana şer'a bo Tirkiye û encamên wî bi rastî eva demekî kurt e ku serdan çêbû lê ew piştê wî serdanî di navbeyna Tirkiye û Şamê de gelekî tişt pê hatin. Derketin pêş me gotiye encamê wî çi ne? Encamê wî aliyê siyasî em li alîkî bêlin li ser mesela Rojavayê Kurdistanê ku anha em sebeba şandê ku çû wê dipirsin li ser wî nîqaş dikin sebebekî jî ez dibêjim dîsa hevdîtina şer'a bi Tirkiye re ye a bandorekî ew e û çûna vî şandî jî hinekî îşaretê wî dike. Lê xeyn ji wî em bêjin yanî hem serokê îstixbarata Tirkiye hem serokê wezîrê dervayê Tirkiye û hem wezîrê çiye xweparastina Tirkiye werhasil û her wiha ê Sûriye jî wezîrê wan ê derva û êdine tev bi hev re li wê bûne axifîne ez behsa bandora nekim ya jî behsa encamê wî nekim heta ku birêz Şelal were ez ê ji Mesûd Şêx bipirsim gelo çi qaya wî jê heye dikare çi bêje eger nebû ez ê bêm ba birêz Ebdulbaqî. Berêz bawerim kek Şelal çû derket ji stodyo hemî dikare pirsa xwe ji kek Mesûd bike. Belê. Belê kek Mesûd. Eh tuyt. Wek ku hûn tev dizanin kak Mîrze, îro Tirkiye ew deriyê Rojhilata Navîn ji Xerbê û ji Emrîkiya re. Îro rast e dewletê Erebistanê giş piştgiriya Ehmed Şer'a dikin lê îro nikare pişta xwe bide Tirkiye û berê xwe bide Ereba tenê. Ji ber ku têkeliyê Tirkiye û dewletê Ewropî û Emrîkiya gelekî bi hêz û xurt e ji bo rewşa Sûrî. Tê bîra me wexta ku Trump hat hilbijartin piştî hilbijartinê Emrîka gotinek got ew gotinayî belkî gelek Kes ser nesekinîn, got kilîta re pêşeroja Sûrî di destê Erdogan de ye û ez gelekî razî me ji karî wî ve. Ev hed hêle ku Ehmed Şera însankî bergamatî tê guhertin di qonaxa de. Ew tişt dihêle Ehmed Şera bê tecrîyekirin ku her li Tirkiye rûnê û çaresîrîna bibîne ji bo pirsgirêka Kurd, ji bo wed'ê ew grûpê çete ku di Efrînê û Serêkaniyê di girêdayî ne bi Tirka ve. Yanî gelek tişt hene wed'ê aborî meselen, gelek tişt hene ku girêdana Sûrî û Tirkî bi hevdûv heye. Ji ber vê yekê bû bi rastî wê serdanê wî wê gelekî bêtir jî vin di pêşerojê de û di nerîna min de wê bandora Tirkî gelekî hebe li ser pêşeroja Kurd Sûrî û mafê miletê Kurd. Belê. Va birêz Şelal hatiye ez bijim ji ew kê ket mimkun e kareba li Kurdistanê zû bi zû diçe tê dikare ji bû ji be jî lê ez ê ez ê pirsê bikim pirsa me ew kê mijara me duhem seredana şer'a bo Tirkiye û encamên wî ne di encamê wî de elbet ji wî rojî heta niha ku ez nûçeya me dişopînin gelek tişt ji aliyê Tirkiyê ve li Şamê hatiye kirin heta Erdogan di vegera xwe Azerbaycanê de dibêje Hesede. Meselê sist digre dibê hinekî bijdîne hinekî çalak be di vî alî de û şanda ku do îro anha min behsa wî dikin ew jî hema piştê daxwaza Erdogan çû Şamê bandora wî zêdetir ya jî encamê wî cenabê we wek siyasetmedarekî serokê partiyekî li Rojavayê Kurdistanê çawa dinirxîne û li ser mesela Kurdî dê kar û zirarê wî çi be? Bandora Tirkiyeyê li ser rewşa Sûriyeyê taze diyar e. Ji raya giştî ve û ji xelkê tevî ve bi çiqa dewra Tirkiye, rola Tirkiye heye di tiştê ku anha rû daye ji şeş meha vir de piştî rûxandina rejîm bandora Tirkiye çiqa heye. Dewra Tirkiye marûf bû, naskirî bû, sereke bû, reîsî bû di rûxandina rejîma Beşar el Esed de û anîna van deselatdaranê taze û her ew dewr û ew rol wê di raya min de berdewam be di salên bê de yanî wek dibê elel eqel. Tirkiya di qenaetê min de anhaka xîtaba Tirkiya beramber Sûriya û beramber Kurdê Sûriya piştî yanî pêvajoya Serok Ocalan Serokê Partiya Kerkerê Kurdistanê hinekî gorankarî gelekî mezin bi ser de hatî wek berî niha min anî ziman û min got. Ez dibê belkî ege ew pêvajo bi rêvê biçû herê serî wê gelekî xizmeta qediya kurdî bike li Sûriyê ji ber em divê zanibin ez bi xwe di vê qenaetê de me û tevgera kurdî bi piraniyê partiyê xwe jî di vê qenaetê de ne eger Tirkiye erênî neke li ser mafê gelê kurd û li ser Şêweyê dewleta yanî ê hikûmranî taze li Sûriyê wê hinekî zehmet be û di vê meseleyê de divê em wek Kurdê Sûriya jî li temaşe bikin li tecrûba biraderanê xwe yê Kurdê Başûr berî niha me behsa wan kir wextê ku rejîma Seddam rûxiya. Di wê derheqê de ê me ez li Kurdistana Iraqê dijiyam ji sala 2000 î de ez çûm û li wê derê bûm. Axir li di wê wextê ku destûra Iraqî taze dihat nivîsandin cêşê Tirkiya Bi dehhezara anîbûn li ser hidûdê Kurdistanê û digotin di xîlala du saeta de em ê bigihên Kerkûkê. Em tişkî di Kurdistana Iraqê de nahêlin eger destûra Iraqê bêje federalî wê hebe. Lê qiyadatên Kurda bi taybetî jî rehmetiyê Mam Celal û birêz Serok Berzanî bi henketa xwe yê siyasî karîbûn eynî vî Erdoganî qanî bikirina, eger fîdralîk li Herêma Kurdistana Iraqê çêbibû wê bêtir di berjewendiyê Tirkay aborî de bi bi kêmanî û her wiha di berjewendiyê wa wekî dî dijî yanî. Bo vê yekê karîbûn bi siyaseta xwe, bi diplomasiyeta xwe, bi henketa xwe Tirk qanî bikirina. Em wekû Kurdê Sûriya, serkirdên Kurd, qiyadatê Kurda li Sûriyê jî Divê ku em sûdê û îstîfadê ji van tecariba bikin. Em wilo meselê tirka û dewra tirka û helwêstên tirka paş guhê xwe nexin. Em nebêjin wek meseleyê pkk ho ma wela ku tirk nikarin tiştekî bikin. Tirk di baweriya min dikarin gelek tişta di Sûriya de bikin û bi taybetî tiştê girêdayî bi dosya kurdî ve. Em divê xîtaba me hinekî bi alî tirka de anha ane kesê her wayê a PYD jî hinek gorankarî gelek ser de hatiye piştî pêvajoya Ocalan. Divê ji wilo bêtir tesalihî bi beramber tirka di nerînê min de. Divê em bi diplomasiyet karibin tirka qane bikin bi edaleta mafê xwe û wextê ku me tirk razî kirin Razîkirina deselatdaranê Sûriya tazî jî hinkî rehettir dibe. Ya ku em karibin hikûmeta Sûriyê qane bikin, qenaeta Tirkiya jî bêtir ew jî hinekî hingaweke gi awa jî rehettir dibe. Mesele tev bi hemûyî girêdayî. Qediya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê weke em tev dizanin ebadê wê îqlîmî û ê duwelî hene. Kurd divê ku ha ji vê meselê hebin. Yanî divê em ha gelekî ha ji b'dê wetenî ê qediya Kurdî Sûrî hebin û em ha ji b'dê herêmî ê îqlîmî jî hebin. Ge em dewletê derdora Sûriya bi taybetî Tirkiya ge em bi qenaet nekin bêguman wê rewşa me gelekî zehmet be. Kurdê Iraqê wek me berîn ha got heta nîgo nikarîbûn ev Erdogan qanî bikirina, nikarîbûn fîdralî têkirina destûra Iraqê de. Em jî anha di eynê tecrûbê dirin û eynê Erdogan mayî serokê Tirkiye û eynê nîvsandina destûrê înha û demek dûyê bê pêşiya me. Divê ku em sûdê bigirin û em îstîfadeyê ji tecrûba biraderanê xwe ji xwe meztir bikin, gi berî me ketin vê tecrûbê de û camêra tê de necahet anîn. Bi meselê tehrîdê gi em Tirka tehrîd bikin ser Kurda wek berê hevalanê PYD'ê dikirin, ew ê siyasetê isbat kir ku Kurd tê di gelekî xesirîn. Û her wiha çûna Efrîn û a Girê Spî û a Serê Kaniyê jî hemû xeleta wa siyasetê tehrîdî bû ku me Kurd berê uqda wa Tirk beramber Kurda heye lê me jî ew tehrîd dikirin bêtir ne me PYD bêtir ew tehrîd dikirin li ser Kurdê Sûriye. Anha divê va siyaseta teva Kurd paşguh bixin û divê siyasetên dinî mewdûî, eqlanî tiştê ku em karibin bi dest xwe xin Em wê anha kaş xelkêr pêşkêş bikin û bi hidû em karibin çi kesê elaqedar bi qediya Kurdî Sûrî wa qane bikin ku em xeterê li ser kesekî teşkîl nakin. Eger keyanek bi dest Kurda ket li ser sînorê Tirkiya wê şebîh be bi keyanê Kurdê Iraqê. Em hikûmraniya me wê şebîh be bi a birêz Serok Berzanî. Em ê ne beşek ji PKK'ê bin ku em xeterê li ser emna qewmî Tirkî teşkîl bikin. Ev tiştgir ji Kurdan lazim in û hinek wext û dem jêr divê ku diplomasiyek Kurdî neşit hebe ku karibe va denga bigihîn xelkê. Ku em nerin li deriyê Tirka û ê Frensiya û ê Berîtanya û ê Emerîkiya û ê Elmana nexwin û ji war nebêjin ma wê ji kuj me bibîzin. Anha em dinerin ku hêraka diplomasî di nav tevgera Kurdî de Wilo tesehurek çêbûyî. Yanî kesek ne diril deriyê kesekî dixe. Ne kes welatekî dibîne. Hêrakek diplomasî ku anha heyî di her du mehê paş de partiya me tenê bi îmkaniyatê xwe yê zeîf em çûn ba Ferensiya Wezareta Xaricî û pêşwaziya me kirin û her wiha em çûn ba Elmana pêşwazî li me kirin û em çûn ba Holandiya Perlemanê wa Wezareta wa Xaricî pêşwazî li me kirin. Me êş û kul û derd û qeleqê Kurda bi way xelkê re guftûgo dikir. Anha ge hêrakek siyasî Li gel a me ji qîbelê Encûmena Niştimanî Kurdî, ji qîbelê Îdara Xoser hêrakek diplomasî çalak heba bêtir wê karîbana xelk qanî bikirina. Amilê derve ê diplomasî ji bo hela qediya Kurdî li Sûrî giringiya wê gelekî heye û ne kêmî amilê daxilî ye. Ji bo vê yekê Kurd û şandên Kurdî divê li ser gelek cebehata bixebitin. Ne wela hema em ê şandekê çêkin û berê xwe bidin Şamê û me çû Ehmed Şêredî me qediya Kurdî hel kir. Mesele ne wa ye, mesele nivîsandina destûra daim li pêşiya me ye, mesele şiklê dewleta Sûrî li pêşiya me ye, mesele eqliya xelkê Sûrî gi hemû yanî hebûna Kurdan refid dikin, mesela nenavendiyê refid dikin, mesela fîdraliyê dibînin teqsîm, navê dewletê hîneke Komara Erebî ye. Tiştên gelekî giran li pêşiya me hene, divê ku em bi hidû û bi eqlaniyet û bi mewdûiyet wek tevgera Kurdî em karibin va mesela hêdî hêdî mualece bikin. Cara yekê jî ku Kurd li Sûriya bi rastî dostên me mezin hene. Yanî em dirin li deriyê kê dixin, xelk wek me berî niha got pêşwaziya me dikin wek Kurd û li me guhdar dikin. Û xelk heqîqet jî dema qediya Kurdî dikin. Zexemek mezin daim navdewletî heye û her wiha navxweyî Sûrî jî heye daim ji qediya Kurdî re li Rojavayê Kurdistanê. Lê divê ku Kurd jî zanibin vê meseleyê bi kar bînin û têkin xizmeta qediya xwe de, xizmeta hela qediya Kurdî de. Belê bi rastî gelekî pirs ketine navberê. Yekê jê ez bi xwe dibêjim yanî mesela hay dawî mesela Tirkiye hûn bi rastî siyasetmed piraniya siyasetmedarê me Rojavayê Kurdistanê wisa basît digire, erzan digire lê rastiya wî li ba me wisa nîne. Rastiya wî ew e ku Tirkiye li ku pêngavekî Kurdî ji bo Kurdî mafê Kurda, netewa Kurda Ewkê Kurda hebe dixwaze wê derê birûxîne û neyle ew bibe. Tirkiye ji çi ditirse? Tirkiye ditirse ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd bigihîjin mafekî, bigihîjin zimanê xwe, bigihîjin çanda xwe, bigihîjin nizan çi çê xwe. Çima jê ditirse? Divê pişka wî ew ê were ser Tirkiyê. Ca eger hûn Tirkiyê wisa şîrove bikin, eve divê ev dê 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 ev ev savar gelekî av bikişîne. Em derbazê ev kêm bin belê Brez Mesut yê tiştekî bêje eger ne ez ê biçim ba mamosta Elbaqî kerem ke. Yani bi rastî ez fêm nakim çilo hêviyê me di Tirkî de hene û hîna Tirkî dagirker ji Efrînê re. Hîn Tirkî dagirker Serêkaniyê re. Yani het Xaka me hîn di bin destê Tirkî û çetê Tirkiyê de ne hîna em hêviya dikin welay Tirkî were tişkî bide me. Tirkiyê yê go siyaset kir go ev 45 sal hij go Kurd a bê û a bila razên gi di perat bifikirin û di Xezat bifikirin û Îslamê bifikirin û Kurdayetiyê ji bîra bikin wê werin 3 milyon 4 milyon Kurd di Sûriyê de ne wê federaliyê bidin me. Bi rastî ev siyaseta Encûmena Niştimanî Kurdî nizanim kê wan şiyar kiriye kê wan fêr kiriye. Tişkî xerîb û ecîb li cem bi rastî. Belê. Mamoste Elbaqî ez tê me bate. Belê kerem. Yani ew bû yani piştî hevdîtina heyeta Şamê li Tirkiyê di çend warên taybetî de Tirkiye li Şamê pêngav avêtiye. Yekê jê mesela enerjiyê dibe enerjiyê dixwaze bide Sûriyê. Mesela ew ê çiye navê ê dibêje ew kê wî yê parastina wî yê hewayî yê eskerî dibe ez ê bikim pêşniyar kiriye dê wî bike. Hêj 3-4 roj berê çend şerîkeyê Tirkiye ê înşaatê ê avayî saziyê ê nizam çiyê li Şamê pêşengehekî vekirin û li wê ewana bi xwe jî beşdar bûn û sê dewletên Ereb jî li wê bûn. Werhasil piştî hevdîtina şer'a tê xuyakirin ku tê xuyakirin ku hem şanda ku do pêr çû wê ez bi xwe girê didim bi wî bi wî ew kî va hevdîtinî ve ku ew kê Erdogan bi xwe dibêje Hesede hinekî sistî dike dibê hinekî gavên lez bavêje û ewana hemî tê wî maney ku Tirkiye bi hemî awayî êdî hêj sê meh berê wezîrê dervayê Tirkiyê got em êdî wek eskerî navkirin mesela Sûriyê yani wek eskerî pêşwazî nakin em ê bi aliyê dîplomasî ve bikevnê. Aliyê dîplomasî jî em dibînin ku vek dikeve Şamê, dikeve Sûriyê bi hemî awayî dixwaze bi xwe ve girê de aliyê aborî, aliyê eskerî, aliyê siyasî li wê ciyê ku Tirkiye jî li wê bi wek Kek Mesûd jî got bawer ke serê bisqalekî ji bo Kurda tiştekî tune cenabê te çi dibêjî? Belê ez ê ji axaftina te û ya Kek Mesûd ya dawî bibêjim. Çendî Tirkiye li dijî Herêma Kurdistana Başûr bû, destpêka wê net qebûl nedikir ku çêbibe. Îro ro Tirkiye li hundirê Kurdistana Başûr 10 milyar dolar salê istismar dike, învîstêr dike. Îro ro wexta berjewendiyê Tirkiye têkeve Rojavayê Kurdistanê wê Rojavayê Kurdistanê çêbike. Wê hemî têxe bin destê xwe de kêmasî mesela ticarî. Bes Tirkiye Başûrê Kurdistanê çênekir. Tirkiye Başûrê Kurdistanê çênekir ku tu. Na, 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 bêguman ew berjewendiyê dewletên zilhêz bû. Amerîka zor lê kir li Tirkiye kir got divê ev herêm çêbibe. Wê çaxê ew mecbûr bû ku qebûl jî bike û wê çaxê derbas bike di rêya ticaretê de û ticareta xwe bike. Eynî ew sînaryoyê ku çêbû li Rojava, li Başûrê Kurdistan wê Rojava jî çêbibe û wek ku dibêjin pêşeroj li pêşa me ye. Ez ê mesela serdana şer'a ji bo Tirkiye ez ê şerove bikim û ez ê bêjim ser pirsa te jî ket. Îro wexta şer'a çû bankê bi rastî Erdogan got ka wir çi çêbûye di navbera te û Trump û Mîrê Siûdiyê divê tu hemî ji min bêje. Ji ber ew jêr giring e. Îro ro rêkhevî heye di navbera Siûdiya Erebiya û Tirkiya. Çendî her du dewlet wê karibin berjewendiyên xwe yê herî mezin li hundirê Sûriya pêk werînin. Ev yek bû ya di duwa jî mesela nêzîkbûna şer ji bo Îsraîl. Îro em bivê nevên Tirkiye vê rolê dilîze. Belkî di bin masê de jî çûbûn di wê demê de çûbûn Azerbaycanê yanî hikûmeta şer û hinek nûnerên Îsraîl hevdû dîtibin li Azerbaycanê. Azerbaycan jî bûbû wek dewletek navdewletî wek bibêjin navbera Sûriye û Îsraîl. Mesela fayla Hesedê ew gelekî giring ji Erdogan bi çi rengî wê bê çareserkirin wek te jî anî ziman nûka bi çi rengî wê karibe bibe beşek ji leşkerên Sûriyê yê gelemperî. A herî giring jî mesela çendî wê sûdeyekê jê bigire învîstêra xwe, învîstasyûn an jî istismara xwe li hundirê Sûriyê bike û çawa wê sînorê yê behrê wê bide xuyakirin bi Sûriyê re, çendî wê têkeve ava wek dibêjin Sûrî de. Lê belê şer'e dibêjin şer'e di wê serdana xwe bo Tirkî ne gelkî geşbîn bû, xemgîn bû û got çûbû Tirkiye. Lê belê ez karim tiştekî bêjim Yani xemginiya wî çi bû ji aliyê siyasî bû, aliyê aborî bû, aliyê dibêjin zor gelek gef gelek tê têkirin. Û Tirkiye dixwaze siyaseta xwe bi gelemperî li ser Sûrî bimeşîn û tiştê ku dixwaze pêk were. Mesela Hesedê, yani Hesedê belkî nerînek şer e û wek Amerîka jî heye, û li Hesedê binerin ne wek dijminekî, wek hevalekî, wek hevparekî. Na Tirkiye belkî ne bi vî rengî lê dine dibê na bela hemî esmîle bibin di hundirê leşkerê Sûrî de û tiştekî mafekî wilo biçûk bi tu karibi bide wa an jî yekî. Wek ku hevalekî Kurdê Tirkiye Bakur got, got dibe ku Mezlûm Ebdê bibe cîgerê serokê Sûrî û sê çar wezaretên jî bidin Kurdê Sûriye bi vî rengî wa qane bikin. Dibe ku ev sînaryo jî hebe yanî ev sînaryo jî bi destê Tirka eger hatibe kirin bi destê Tirka bê kirin. Bes dixwazin Tirk naxwazin ku ew çekê di nav destê HSDê de û YPKê de bi navê Kurdî bê gotin. Divê ew bibe meselak niştimanî vê çaxê winda dibe ew rihê Kurdî li cem wî şervanî namîne û karibe berxwedana xwe bike. Na wê berxwedana Sûrî bike wek gelemperî an jî wê bibin mesela asayîşê. Em ê bên ser wê xalê jî. Keke Qadir hevalê me yê hunermend dibê kî wê Kurda biparêze em dizanin gefê li Tirkiye an jî destê dirêj yê Tirkiye di hundirê Sûrî gelkî dirêj e wê kî Kurda biparêze. Ez karim vê bêjim yani bêguman îro Amerîka li wir e Fransa li wir e her du jî dibêjin divê Kurd mafê xwe dest bixînin. Wek ku ez dibêjim dîsa jî karik Türk bi xwe Kurda biparêze ji bo berjewendiyê xwe. Ji bo karibe dîsa jî fêdeya xwe ya ekonomî ya aborî tê bibîne. Wê karibe Kurda biparêze ji ber vî hawî. Bêguman yani ew jiyane vekirinek heye li ser em bêjin PKK û ev mesela çareserkirin helkirina fesexandina wek bêjin PKK û karibin tiştekî mafê Kurdê Bakur jî pêk werînin. Lê ez dibêjim di mesela PKK û Tirkiyê de tüm mafekî ji bo Kurda heta niha nehatiye bi ziman kirin û PKK xwe bi nav fesad dike, navê xwe diguhere, ew were qada siyasî leşkerî çi eşkere legal sibê dusbe dê partiyekî nû çêbike li Bakurê Kurdistanê. Nizam yani hevalê wa jî dibêjin hevalê PKK dibêjin na xuya tiştin gelek bin masê çê dibin kek erê tu xelkê Bakurî tu baştir dizane tiştin bin masê çê dibin di navbera gem bêjin hevalê PKK yê berê û hikûmeta Tirkiye karin tiştna sozin dabin wa û bêguman ew jî yani ne meqûl tiştekî ne ber bi çav ne wala yek were şerê xwe çekê xwe bavêje bê li hemberî ne tiştekî yani ev nakeve seriyade yani te xwe zarokekî biçûk bêje te çawa çekek destê te lê xwe parêz de kawî çekî bavêj bê gotin. Xir di destpêkê de ewî çekî çawa ji bo çi hilde û ji bo çi datîne divê merwî nîqaş bike. E na ew mesela diyece. Em karin Belê. Belê. Belê eger tiştekî din li ser vî mijarê tune ve em derbazê mijarekî din dibin. Bes tiştekî zêde bikirim. Kerem ke. Belê gelek spas. Bi rastî gorî ku ez dibînim di sînaryo muhtemelin di Sûrî di çê bibin. Yek jê sînaryek wek Efxanistan hikûmetek yek alî îslamî muteterif muteşedid ti rengê di qebûl nek ev yek. Ev jî dihêli ku herbek ehlî di nav kesê Sûrî di çê bibin. Ya di da wek wek Mesîrê Mihemed Mêrsî reîsê Misirê serokê Misirê bê çi bi serî wî hat Ehmed Şera jî alî wî rengî der bi ev sînaryo her do jî gelek muhtemel in di pêşeroja Sûrî de û demek nêzîk jî ne dûr de. Ji ber heta vê kêlîka hanê hikûmetek yek rengî yek aliyê destûrê ji xwe çêdike bi tenê kesekî qebûl nake, şerîka qebûl nake, jinê qebûl nake, diyanê di qebûl nake. Yani evana giştek wê bibin sedemek ku pêşerojek xerab li pêşiya Sûriyê. Belê. Tu zanî kek Mîrza tiştekî dî ez bêjim ji bo mesela Kurda û parastina Kurda. Îro rev nûnerê ku hatî danîn ji aliyê Amerîka ve Thomas. Em ê werne wê ne, em ê werne wî Na, ez ê dixwazim vê tiştî bêjim ew paş em ê werin ser wî jî. Kanalek Turka hevpeyvînek li gel wî kiribûn. Ev jî wek bersiva bo kek Qadir Xelîl e. Sê cara bi sê renga pirs kir gokanî pêşeroja Hesedê wê bi çi rengî be. Her sî cara vî Barak Thomas Barak got go Hesedê hêzek leşkeriyê em dewletê navdewletî em wê diparêzin wê beşek ji me bi wê bimîne. Yani Turka ew jê kanal kanala Turkî bû. Yani ew signalek da Turka da hikûmeta Turkî ew çendî wek bêjin sînaryo di hişmendiya wa hebe lê belê wê Hesedê bimîne bi rengekî ji renga wek hêzekî ji bo parastina berjewendiyên navnetewî wekî dî jî ji bo şerê DAIŞ'ê. Belê. Belê gelek spas. Tiştekî din tune be derbas dibin. Derbazê beşa ew kê mijara sêya dibin. Thomas Barak wê nûnerê. Wek nûnerê taybet yê Amerîka bo Sûriyê hate binavkirin ya de hate terxankirin em wisa bêjin. Ez ê pêşî bêjim û her wiha ku em behsa Tom Barracks dikin pêşî nûnerê ya jî balyozê Amerîka li Tirkiyê bûye, Rojhilata Navîn û siyaseta Tirkiyê û derûdor ê Rûsya û derûdorê din jî baş nas dike. Trump viya bi zanistî ji bo Sûriyê terxan kir û her wiha camêr li Enqerê bi Ehmed Şer'a jî re jî rûnişt, bi wê re jî axifî û dîsa li Şamê balyozxana Amerîkayê ala wî jî kişande jorê piştî çendîn sala piştî çendîn sala û em dizanin ku wisa dixuyê ku li gor çapemeniya dinyayê ku ew kekî ku Trump xwe pê bawer e bê bawer e ew jî li gel li gel siyaseta Trump e ji bo wî Trump wî ji bo Sûriyê ew kiriye. Ez ê bipirsim ka bandora wî li Sûriyê dê çi bibe, dê şer'a çi Tom Thomas Barak ji bo ji bo Kurda li gor çi sîstemê ya jî li gor çi aqilî tev bigere wek birêz mamoste Elbaqî behs kir ku hevpamaniya ewkê li Sûriyê dibêjin em ê HSDê biparêzin, HSD ya jî çekê wê dir çekdarên wê ewkê me ne heta dawî em ê biparêzin çiqasa dê biparêzin em nizanin ya jî çiqasa li gor berjewendiyê wan be ew ê ewqasa biparêzin. Birêz Şelal Gedo tu cenabê tu çi dibêjî? Di bahweriya min de Amerîka tiştê ku li Efxanistan çêbû ge hevalê xwe wilo li kolana hiştin û li şare'a hiştin îdara Joe Biden û vekişiya. Donald Trump di hemla xwe yê întîxabî de gelekî ser vê meseleyê terkîz kir û ev bûbû xalek, bûbû trend di hemla wî întîxabî de û bûbû yek sedeme yek ji esbabên necahatê wî jî bi hilbijartina bi ser ket. Di baweriyê min de Donald Trump bi weûdê xwe yê întîxabî jî serokê Amerîka ê herî sadiq û bi weûdê xwe yê întîxabî re ê herî ku weûdê xwe yê întîxabî bi cî dike. Ê min ez dibînim weko kesayetî weko şexs xwendina min jê re ku wê Donald Trump hêzê xwe yê eskerî ê Amerîka û ê tehelûfa navdewletî bi wî şêweyê ha ji Sûriya nekişîne. Heta ku mesîrê Qesedê ê hevpeymanê xwe cîbecî nekin, temîn nekin û heta ku desthilatdaranê Sûriyayê taze îtîrafê bi mafê hemû pêkhatiya nekin û li ser serê gişa pêkhatiye Kurdî. Yanî heya demane, gerentî, çênebe ji bo mafê xelkê û ji bo meseleyê Qesedê jî wê bi wî şêweyê mufacî ti mu'teyat tune ne ku wê Emerîka hêzê xwe bikişîne û wê Qesedê wilo li wê navê bihêle ku xelk bên ji vê derê êrîşî bikin û ji deverên di êrîşî Qesedê bikin û Qesedê tune bibe. Ev sînyaryo ê me ez dibînim gelekî mustebed e. A dîtir di bahweriya min de Sûriya wek welat anaka hino hino wê seqamgîrî, istiqrar yanî wê li Sûriya dest pê bik û çêbibe yanî. Mu'teyatê ku hene li gorepanê li sahê hemû wa dibêjin yanî Emerîka bi wezna xwe û bi giraniya xwe anha bûyî palpişt ji hikûmeta Sûriyayê taze re. Seza jî wek ku em tev dizanin li ser Sûriya hino hino roj bi roj sivik dikin û nahêlin sezayê Emerîkî û her wiha Yekitiya Ewropa ewan jî sezayê xwe hemû hilanîn. Hino hino roj bi roj di bahweriya min de wê seqamgîrî li Sûriya çêbibe û hino hino wê xelkê xwe li dora vê deselatê bikin kom bikin. Şanderê Emerîka taze jî got biryar derçû ge here bibe şander sefîrê Emerîka li Tirkiyê. Wê here siyasetê Trumpî nih li wê derê cîbecî bike. Tiştê got Donald Trump û Şahê Siûdiyê, Welîehdê Siûdiyê li gel Şer'e rê keftin wê ev şanderê taze wan tişta cîbecî bike. Şander hebûna wî li Şamê di bahweriya min de bercewendiyê Sûriya bi teva û bi taybetî bercewendiyê pêkhatiya jî tê de heye û li ser serê gişa Qesedê yanî. Ji ber ku problema mezin a li cem hikûmeta Sûriyeyê mesela Qesedê û dûr a Elewiyayê û dûr a Dirûzayê ye. Bi tederruc e. Hêdî hêdî yanî hebûna vî şanderî di bahweriya min de qezenciya wê mezin heye. Lê Kurd jî anha ka ji xeyrê Qesedê wefdê hawbeş ka. Karibin xwe bigihînin vî şanderî. Ev şander anhaka biryar li destê wî de ye û di baweriya min de bandora wî, dewra wî di meseleyê Sûriya de û rêveberiya Sûriya de ji a Tirkiya jî mestir e û ji a welatê Ereba jî mestir e. Tev got bi milyara dexî Sûriya dikin welatê Ereba, Erebistana Siûdiyê û Qeter û hinek welatê dîtir. Lê şanderê Amerîka Thomas Barrack Ew anhaka ê deselatdarê heqîqî ê fi'lî li Sûriya gikare pirsgirêkê mezin hel bike ew e. Wek mesela herba Iraq wextê çêbû rûxandina rejêma Saddam em ê dîsa vegerin wê tecrûbê le ino her du tecrûbe gelkî nêzîkî hev in. Wê wextê me dî yanî hakimekî Emerîkî li Sûriya hebû ne şander bû, hemû tişt di destê wî de bûn, ewî hikûmet çêdikir, ewî ava dikir, ewî destûra taze gihat nivîsandin îşraf lê dikir. Ev Thomas Barrack jî dewra wî şebîh e ji a ewê Emerîka li Iraqê di wê serdemê de di 2034 û 50 de. Ême ez dibînim rewşa Sûriya Ji niha û pê ve mu'teyatê ku hene wê ber û bi xweşiyê û ber û bi seqamgîriyê û ber û bi istiqrarê dihere, lê muhim e divê ew ê di nava hingawa de Kurd jî cê nigê xwe bibînin. Kurd jî bi diplomasiyet, bi malimtî karibin bi hosteyî herin kar û xebata xwe li Şamê ber û pêşxînin. Hemû mu'teyatê ku hene, hemû ecwaê giştî ê herêmî û ê navdewletî û ê navxweyî Sûrî di berjewendiyê Kurda de in. Anha ku Kurd mafê xwe li Sûriya bikin, mafên destûrî û karibin di destûra Sûriya de rol Kurday heqîqî hebe destûra daim gava ku bê nivîsandin. Îlana destûrî niha jî bê guman emrê wê 5 sal in. Hîn 4 sal û heft heşt meh jêr mane, 4 sal û 10 meh, 5 sal heya temam bibe. Ew jî demek dirêj e, divê ku kar li ser bê kirin û divê ji mehamê şanda Kurdî bigihere Şamê. Gorankarî divê îlana destûrî regehandina destûrî niha de gelek kêmaniyê û gelek eyûbê wê hene. Mimkun e Kurd tenê nikaribin vê destûrê biguherin. Van xalê gotî bîniyê Kurda ser hene, lê ez dibê belkî pêkhatiyê Sûriya û li pêşiya gişa Elewî û Durzî û Sunnê Ereb jî hemû hazir in gi teawunê Kurdar bikin gi vê ragihandina de Sûrî ewan xalê gotî bînî ser hene gorankarî bi ser dibê. Belê gelekî spas ez dibêm ba Mesûd. Mesûd Trump dibêje dibêje min vî camêrî aniye ser erkê daye wî ku ew dikare radîkalîzma ku li herêmê heye li Sûriyê heye nehêle ya jî radîkalîzmê ji ortê rake. Du divê ew dikare têkiliyê me danûstandinê me bi Sûriyê re baştir bike û her wiha divê ew dikare li Rojhilata Navîn li hevhatinê aşitiyê pêk bîne. Kesekî bi serê xwe gelo dikare wek siyaseta Amerîka bi serê xwe dikare wî bike ez bawer nakim lê Trump dixwaze ez bawer dikim Trump li wir dixwaze ew tiştê ku ez dixwazim ev camêr dê pêk bîne cenabê te di vir de fayda Kurda çi heye ya jî ji bo Kurda çi heye ku ji bo bi giştî Sûriyê tê çi bîne eger bixwazî biaxivî kerem kî. Belê kak Mîrza, Barak tecrûba ku dûr û dirêj heye di Rojhilata Navîn de û têkeliyayî bi xelkê deverê re. Lê wek ku em dizanin di dewra çû 2018 de wexta ku Donald Trump hat ser hukmê Amerîka, Efrîn ket bin dagirkeriya Tirkî, Serêkaniyê ketê, Girê Spî ketê. Ew Trump bû ku kesê ku çira kes da Erdogan ku xaka Kurdistanê dagirker bikin. Divê vê tiştê hanê ji bîra nekin bi rastî. Ez ke wek kesayetî bi rastî baweriya min ne bi Donald Trump tê û ne bi siyaseta Amerîkî tê û ne bi îdara Amerîkî tê ji ber tecrûbak me bi wan re heye nêvî xaka me ser disê wan çû. Li Kurdistana Iraqê jî wexta ku referandûm hat li darxistin wexta ku biryar dan ku referandûmê bikin bi rastî ew Amerîka bû pişta xwe da referandûmê ew referandûm şikenandin. Bereq em gelekî hêviya xwe wilo gelekî mezin nekin ji ber bi rastî Donald Trump karî wî ne siyasî ye karî wî ekonomî ye hatî pera çêke ev mebesta wî ji Rojhilata Navîn tevahî de sîqet pê nabe bawerî pê tune. Belê. Mamosta Elbaqî Belê. Zorim bate. Barack Obama ya çi dibêjim Barack Tom Barack ji siyaseta wî ya Rojhilata Navîn li Tirkiye û niha ê ku li ew kê hinekî bi siyasetê ve mijûl in hinek haya wan jê heye û haya wan ji kiryarên Trump jî heye. Lê ê Trump rojane siyaseta wî dikare biguhere. Dikare anha wisa bêje sibê yek 10 lîre zêdetir bidiyê bêje wala min te berda ez çime wê jî. Dikare wisa be ya karakterekî wî wisa ye wek kek Mesûd got ticar e. Êca ticarî jî helbet ew jî berjewendî ye. Dê Tom Barak li Rojhilata Navîn li Sûriyê bikaribe çi bike û em Kurd çi dikarin jê îstifade bikin? Belê. Bi rastî wilo hizrên Kek Mesûd carna radîkal nisbetî me xuya em xitiyar bûne. Genc e genc. Xort e. Xort e. Lê belê bera em xweşik vî mirovî bixwînin. Ev mirov bingeha wî eslê wî Libnanî ye. Yani Ereb e dikare bêje. Erê li Amerîka çêbûyî û li wir perwerde bûyî lê belê ew mentalîtêta wî hîn wekî Ereba hê jî. Ji bo wî jî Rojhilata Navîn dê baştir fehm bike. Bêguman, bêguman. Ew hatiye ji bo sê tişta bi rastî Amerîka. Amerîka ew bi xwe vî zilamî danî Trump vî ew çavê Amerîka di hundirê Sûriye de ye. Û wek got heval Şelal jî got tiştê li Sûrî çê bibe bin kontrola Amerîkî de be. Yani wek nimûne ta anî ziman ev mesela enerjiyê ya ku hat emzekirin berî çend roja 7 milyar dolar. 7 milyar dolar divê para Amerîka tê de û para wê tê de heye. Para Tirkî jî tê de heye û para dewletên Erebî jî tê de heye. Yani çi tiştê ku envîstêra bibe di hundirê Sûrî de divê para Amerîka tê de hebe. Wek wer wekî dî jî mesela terorê divê ew li wir be ji bo terorê kêm bike. Digel îro tiştekî balkêş çêbû Kek Mêrza. 3500 ji kesên êgorî yê radîkal xwestiyê gotê bi nav leşkerê Sûrî yê Sûrî du Sûrî jî li gel wa bin bibin wek grûpek başqe û divê bên perwerdekirin bibin beşek ji beşê leşkerê Sûrî be. Yani xuyayê mesela wek Heşda Şabî. Wek belkî wek Heşda Şabî belkî hinkî baştir. Û mesela ya herî giring li wir e ji bo peymana di navbera Sûrî û Îsraîl de bê emzekirin. Ev mirov li wir e ji bo vê hersî tişta. Mesela Kurda tiştekî balkêş bû berî çend roja vî kesî postek li ser X daxist nivîsandinek behsa Sykes Biko kir. Got tiştê got çêbû di Sykes Biko bû ne di heqê milletên wê herêmê de bû. Demek ew mentalîteta Amerîkî wek got te jî anî ziman Trumpî her tim xwe diguhere nûnerê xwe datîne nûnerekî ne kesekî normal e bêguman gelek şêwirmendar dora wa henin wê karibin siyaseta vê herêma Rojhilata Navîn bi çi rengî bimeşînin wê mafên netewên li wir bi kêmanî Kurd wê bi çi rengî mafê wan misewger bikin. Ez gumanim yanî wê fêda Kurda di vê meselê de hebe. Û wek Kek Şelal got heger îro tevgera siyasî Kurdî xurt be yekser bi vî kesî re danûstendinê bikin û têkiliya deynin û hemî tiştê xwe wek bêjin deynin ser masê digel ku ew dizane. Tiştek heye hinek dibêjin na hevalê Tirkaya vê ya. Tiştê gonerîna vî kesî Tom Barak an Thomas Barak li ser Tirka heye çi dibêje? Dibêje Türk şirîkekî giring di hundirê NATO de. Her wekî vê dibêje yanî. Dibe bêguman yek wê piştguh neke. Yani ev mesela hanêkê gelek dibêjin na ev dostê Tirkayê na ne dostê Tirkayê. Ew di Tirka dibîne got şirîkekî hevparekî di hundirê NATO yê herî xurt e. Ev jî bêguman divê berjewendiyên Tirka berbiçav bistînin. Wê min dibêjim ev kesê hanêkê yani wê baş be ji bo mesela parastina Kurda. Wek min got ew hevpeyvîna bi kanala Tirka re sê cara jê pirs kir, du cara sê cara jê pirs kir got na wê Hesedê bimîne wek hêzekê ji ber xizmeta vê herêmê kiriye, şerê DAIŞ kiriye û em ê wê biparêzin û ev mesela destê me de ye yani bêguman ne şeya kare vê mesela fesix bike Hesedê û ne Türk jî karin bi rehetî wê fesix bikin. Belê. Em hêvî dikin ku Thomas Barak peymana ew kê çi ye Sykes Picot ya jî Lozanê bikaribe biguhere û Rojhilata Navîn jî bigihîje xerîta xwe yê berê, nexşeya xwe yê berê û Kurd jî tê de bigihîjin mafê xwe. Gelo ez ê bi wî avayê li vir ew bike em ê binêrin siyaset e. Di siyasetê de cardin ez dibêjim berjewendî her gav li pêş e û di siyasetê de dost û her gav dost ya jî dijminê her gav dijmin jî tune ye. Dikare piştî saetekî biguhere. Em binêrin ka çawa dibe eger tiştekî di vî mijarê de tune be em derbas dibin. Na tiştê balkêş kek Mîrza zanê yanî îro ro nûnerê dewletê navnetewî Geir Petersen heye ev ku eslê wî Nerwîcî ye. Yanî heta ev yanî tayîna vî nûnerê xwe yê Emerîkî danî wek şekê ev nema ew dewletê navnetewî jî ne ji mir ne derde. Yanî cem Emerîka û cem şer cem Trump ne derde ev Geir Petersen bimîne û raporta xwe yê mehane teqdîm bike û bixwîne tiştê ewlo çêbû li Sûriya na. Na bi çavekî Emerîkî li hundirê Sûriya bimîne ew çav jî Thomas Barrack. Belê gelek spas. Em derbazê xala xwe çara dibin. Na Rosman ka xala me çara bîne were aha. Belê bi rastî kampa Holê ku ku tê de nêzîkî behs dikin 11,000 15,000 endamên DAIŞ'ê û malbatê wan IŞID'ê tê de ne û hergav ava problem e. Iraq dike nake nikare merivê xwe ji wê xilas ke ku her carê bi seda bi hezara kes dibe hê jî di wê de heye du sê roj berê dîsa ji wê gelekî ew kê xwe ji wê kişand û li wê carek din peymanekî teze hatiye çêkirin ku xelqên Sûriyê ya jî endamên DAIŞ'ê ê Sûrî ji wê derkevin biçin êdî hepsên Sûrî ya jî derên din ew jî ew kêkiye di wê de û her wiha her wiha çend meh berê dîsa di nav ew kê de di nav hevdîtinên Mezlûm Ebdî û ê Şer'a de ew bû ku kampa Holê daxwazek heye ku kampa Holê teslîmê îdara Şamê were kirin, Tirkiye jî li ser vî ew ke bi rastî cirde ku dixwaze wisa be. Di vî hevdîtinî de ya jî di vî şandî de çi çêbû, ev şand ji bo çi çû û dixwazin çi bikin, ez viya ji birêz Şelal Gedo dipirsim, kerem ke. Spas bo te. Destpêke ez ê dest pê bikim cê tu lê sekinî. Ev şanda ku çû bahoriya min de belkî ji bo ihtiyacatê ê kampê bêtir ê aborî ê malî mesarîfê wê giran e nûxil gelek tê de yanî hejmara xelkê tê de yanî ê DAIŞ û ne DAIŞ û pîrek û zarok digihê 50-60 hezar kes wek bajarekî yanî. Û kar û îş û istismar tiştek lê tune yanî divê nan û dan û av û eletrîk û hemû tiştê wa hebin. Ev yek. A di dua mesela kampa Holê ne problemek kurdî ye û ne a Qesedê tenê ye. Ew e problemek navdewletî ye, kêşak navdewletî ye û herêmî ye. Ji ber ge xelkê gilê niştecî dibin ê gilê hepsîn yanî DAIŞ û ewailê DAIŞ û kes û karê wa û zarokê wa ji hemû cinsiyatan yanî xelkê Ewropîn û Amerîkîn û Kenedîn û Rûsin û nizam çi ne û ji welatê Ereban û ji her derekê ne. Ev kêşa ha, ev mişkila ha, mişkilak duwelî ye û di baweriya min de dewletê alemê wê vê meselê rêkê pê xînin hilekê jêr bibînin. Mesele ne a Qesedê ye û ne a hikûmeta Sûriyeyê jî ye. Lê helkirina vê meselê yanî a waqiî, a mewdûî gi her welatek bê û xelkê xwe hawelatiyê wa gil wê derê bibûn DAIŞ ya ewailê DAIŞ in ya ji DAIŞa zewac kirin ya nizam çawa kirine wa û zarokê wa bibin li welatê xwe li ser xaka xwe dadga bikin. Ev çîrok di bahweriya min de ev mesele ev dosye wê bi vî şêweyê ha rê jêr bê dîtin ku bê helkirin. Ku wisa bimîne û mesele îdara kampê bineqile dest hikûmeta Şamê keve ev jî tişkî ne waqiî ye. Yanî mumkin e nezeriyên wilo çêbibe. Yanî ev kampe li deverekê ye gi Qesedê û îdara Rêveberiya Xweser li deselatdar e. Û çawa Şam bê li wê kampê tenê bibe deselatdar û hikûm bike. Ew jî Tişkî ne waqiî û ne mewdûî bêtir mesele şîaratî ye. Bêtir ji bo ku di meselê îlam de yanî hino hino tirk bên razîkirin belkî car cara ev ştegalî tên gotin. Lê heya ku kampa Holê hebe wê dide Rêveberiya Xweser muşrifê wê bi wê lê hikûm bike û herwiha asayiş û her wiha hêzên Qesedê wê ew xwediyê wê bin yanî. Lê hila talî a nîhaî ji vê problema ha re ji vê qumbela mewqûtî mezin re mesela duwelî ye, ev mesela li ser mistewa dewleta rojane tê munaqeşekirin û tê terhkirin û gelek şandên welatê Ewropî û xeyrî Ewropî jî wek em dibînin serdara Serdana Rêveberiya Xweser dikin û hawelatiyê xwe bi nifşa dibin yanî. Piraniyê wa xelka jî lê nêztêcî dibin gelek ji wa Iraqî ne û gelek Sûrî ne. Problema Iraqiya û Sûriya sehl e, yanî ê Sûrî wê herin mumkin e teslîmî hikûmeta Şamê bibin û her wiha ê Iraqî bên Iraqê û ê biyanî jî her kesekî dê ku berû welatê xwe here û li welatê xwe dadga bibe. Belê bes tu cenabê te jî baş dizane ku du meh berê dîsa ez dikarim bêjim dewleta Tirkiye resmî muracat kiribû ku dikare di îdara ya jî parastina kampê li gel hikûmeta Şerah wê derê bigire ser xwe û viya jî ji bo ew partnerên ku anha li wê Amerîka û Fransa û İngiltere û ew ê re jî gotibû ku hûn bidine wan em dikarin viya birêve bibin. Cenabê we dîsa behs kir dinya mesrefê wî heye ku evî mesrefê dîsa Amerîka û êdina tev bi hev re didin. Gelo sibe roj em dibêjin Trump tucar e, te dî got wela ba bira Tirkiye mesrefa wî bide û Tirkiye here lê wê binêre. Eger wisa be ew çax qîmet ya jî bandor ew kê çiye hêza Rojavayê Kurdistanê dê çawa ew çax tu ew kê wî namîne ji wî alî va. Cenabê we çi dibêje? Di behweriya min de wek di Misrî dibêjin belkî ev tiştê got Tirk dibêjin carê Misrî dibe filan tişt dibe kelam cerayê yanî gotinê cerîdan e gelkî hekî dûrî aqlayî yanî. Ne maqûl e ku hikûmeta Tirkiye ya xeyrî Tirkiye ya a Sûriya jî bê wê yanî kampa holê bi rêve bibe ya bibe desthilatdar li kampa holê ev tiştekî nekeve aqila dî yanî. Kampê dewletê alemê êgin hate navê we anî de anîn ziman ge ew bandora wa li Sûriyê heye ya wê vê kêşê vê meseleyê ji binî ve hel bikin wê her kesekî vegerînin welatî wî ya heyal wê derê bi ewan eslen bi yarmetiya wa ew xelkana hemû hatin destgêrkirin hêzên ê tehalufê û hemû xistine kampa holê de û qesedê danîn gotin win hîraseta va bikin û wê çavê we li wa be. Ne yanî nakeve aqila de ge Amerîka Trump biryarekê bide gibe wella bera qesedê ji wê derê vekişê û bera xelkekî dibe û ew DAIŞ bifilitin û bazdin û li çawhewêrê dinyayê herin Amerîkiya bihdidînin. Yanî îdara Trump û îdaratê Amerîkî tev dijî mesela way herî reîsî mesela mukafaha DAIŞê yanî te hewlê çi bikin û bazara çi bikin û fêde û xitar di ku de bi a madî û a pera û sefeqat lê ser mesela DAIŞê ez dibê belkî kes ji wan wê bazara nekî yanî Amerîkî ca din di mesela mukafaha DAIŞ de û ca din jî di mesela DAIŞê Sûriya de taybetî ji ber ku Sûriya bû paytexta DAIŞ û dewleta DAIŞê her li Sûriya ava bû wek em tev dizanin. Ê min ez bawer nakim ku Trump ji vê meseleyê vekişe û bi agir nalîzî yanî xaseten bi mesela DAIŞ taybetî. Belê gelek spas. Birêz Mesûd tu çi dibêjî? Me behs kir hema hema li ser mijarê ku çendekî berê hikûmeta ew kê çi ye şer'a çûn serdana wê kirin û her wiha Tirkiye daxwaz dikir wextekî digo eger bidine hikûmeta Şamê em ê bikarbin biçin li wê îdare bikin û em dizanin ku mesrefa wê derê jî wek birêz Şelal got mesrefa wê gelek e lê em dizanin bi awayekî jî hebûna ya jî di nav dinyayê de di nav taybet ew pênc şeş welatên ku li wê ne ew ê rêveberiya xweser jî giraniyekî wî jî li ser wî ye ku li ser parastina wê derê ye û hember DAIŞê şerê wê derê ye. Dewletê wisa jî dibêje ji xwe Amerîka her dem dibêje hevkarê me li wê beramber DAIŞê ye. Cenabê te çi dibêjî? Bi rastî ev kampa holê kak Mîrza tiştekî gelek xeter di heremê Kurdî de ji ber hejmara wan 50,000 in digî heta 70,000î yanî çi xwasî tu wan xwedî bike ew wexta xistin kampê de ew zarokê 2 salî 3 salî îro temenî 13 14 salî ye bi rastî ev kesana mezin dibin fêrî siyaseta DAIŞ dibin hîna ji berjewendiyê xwe ve negeriyane ji kar û xebata xwe û tevkîrê xwe ve negeriyane. Di nerîna me de yanî gelek welatê Ewropa gorî zanyarî cem me hene ew kesê xwe DAIŞî ve nagerînin bi rastî ew anê hanê li wir hiştin û ve nagerîn. Yek jê Denîmark bû heta di sê kes vegerandin bi zorê ragihandinê gelek dext kirin li hikûmeta xwe heta karîbûn vegerandana. Piraniya wan xelkê Sûrî û Iraqê ne. Bi rastî dibê gelek ser rûnên û gelekî jî guftûgo bibe ser vî tiştê hanê. Ji ber îro tu wan derxîn û tu wan azad bike û xeterek gelekî mezin wê bê teşkîlkirin. Dibê ki hayê me jî hebe bi rastî. Dibê ku dezgehnî bên avakirin, ev kesanî hanê bên perwerdekirin, wan dûrî dûrî ew nerîn û fikr û ramanê DAIŞ bixînin. Ev tiştekî gelek balkêş e. Dibê ku Kurd ser bisekinin ji ber vana sibet wan ber de azad bike wê li Kurda vegerin. Tiştekî din ê dixwazim bibêjim ji bo xelkê Sûrî bi rastî. Wexta ku Donald Trump çû Siûdiyê û ew uqûbatanê ser Sûrî rawestand û Muhammed bin Selman kêfxweş bû, ew kesê Sunne di Sûriyê de Tev de rabûn û wilo kirin kêfxweş bûn ji bo Mihemed bin Selman. Lê îro bawer bik ku ne Kurd bana û ew ne 30,000 qurbanî bana di Reqa û Dêrê û Minbic de heta roja îro wê ji nê Reqa û Dêrê wê avis bana ji DAIŞ'î ya. Her malbatek Reqawî û Dêrî wê heft heşt zarokê DAIŞ tê de bana. Gerek Sûrî bi Erebê xwe, bi filê xwe, bi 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 elewiyê xwe bi her kesî pêkhatiyê Sûrî ku di ber Kurdar herin giş Mihemed bin Selman wiro kirin gerek tehiyê ji Kurdar lêxînin. Belê. Gelek spas. Mamosta Elbaqî. Belê. Cenabê te çi dibêje li ser? Gelek tişta ez karim bê. Gelek tişt hene ku meriv bêje. Bi ê dawiyê em behs dikin. Bêguman ev çûna wa serdana wa kampa Holê ev beşek ji peymana di navbera Hesedê hikûmeta Şer'e de bû. Ya ku dehê ma sisiya hat emzekirin. Ku divê yani hemî zindan û kampên yê va penaberan li holê bigihên hikûmeta ya desthilat ya ku îro li Şamê be. Bêguman ev mesela wek peymana ya siyasî tê karanîn ya di duwa ew lê dinerin gelek kesên di wê herêmê de jî ji xerî kampa holê gelek kesên penaber henin divên ew kes vegerin malên xwe. Ji bilî meselaya DAIŞ û malbatên DAIŞî kesên dî henin jî Ereb li wir henin li wê herêmê gerek vegerin cihê xwe. A di duwa yani xuyayê Amerîka dixwaze vê faylê têxe destê hikûmeta fermî li Şamê da ku karibe ew doz li dewletên mezin bike, dewletên ku ew kesên wa yê ecnebî di hundirê yê Ewropî tê hundirê we bi rengekî fermî doz bike. Îro ro Hesedê nikare vê karî bike. Hesedê hewldan da Karî hat Nerwêj meselen got hikûmeta Nerwêcî ku hinek ji Nerwêj di kampa Holê de henin ka werin wa bibin. Ji war got hûn ne cîhetek fermî nin, hûn ne hûn xwediyê vê biryarê nin. Ez bawer im Amerîka dixwaze vê hemî faydê têxe destê desthilatdariya Şamê da ku ev mesele bê qedandin. Her wekî din jî heger di hişmendiya Wî Thomas Barak heye ku ev kesên DAIŞî jî dîs ew jî bike beşek ji leşkerên Sûrî kare wa jî bike, karin wa perwerde bikin ji nivre û karin bikin têxin destê wa de. Lê belê tiştên balkêş di wê kampê bi xwe de her du hevalan jimarek anîn 37,000 şexs di wê kampê de ne. Hejmarek gelek mezin ji kesên beyanî tê de nin. Wer wekî dijî wego we jî got fêdak wekî dijî fêdak Hesedê di hebûna vê kampê de heye ku ew biparêze. Ji ber perej dewletan tên ji ber xwarin û vexwarina va kesa meşkû ye. Hesedê ji bêrîka xwe nadeyne hikûmetên dewletên dezirhêz didin heta ku va mesele çêkin. Ev jî wê giftûgoyek gelekî dûvdirêj çê bibe Heta wek bê dan û stendinê bikin li ser vê kampa Holê an jî di parastina kî wê vê herêmê biparêze an jî va kesa wê biparêze mesela DAIŞ'î. Bi gumana min yani ev beşek ji wê peymana di navbera Mezlûm Ebdê û Şer'e de bû ku divê ev tişt yani hêdî hêdî tiştên di navbera destê Hesedê de bispêre hikûmeta navêçiyê merkezî an jî ya desthilata Şamê. Belê. Belê gelek spas em derbazê xala xwe dawiyê dibin. Xala xala me dawiyê derbasbûna YPG di asayîşa giştî ya hikûmeta katî de. Bi rastî li ser vî guftugo zaf in û mijarekî gelek giring e. Eger eger îro wek parêzvan li wî herêmê nemînin, sibê bawer bikin tu meriv nikare behsa Kurda jî dê li wê bike. Hinek kes dibêjin di nav îdara Şamê de entegrê wan bibin, bes entegre dê çawa bibe? Nimûna me heye li Başûrê Kurdistanê gelo eger dê wisa bibe ya jî bi awakî din eger federalî nebe jî bêjin xwedmuxtariyet be jî dîsa parastina herêmê dîsa ew bin eger derbazê wî alî jî bibin yan ne ji binî ve rabin dê çawa be Guftûgoyekî mezin heye. Em wextê me zêde tune lê em dîsa jî qasê 10-15 deqe em dikarin ser wî biaxivin. Birêz Şelal Gedo ez dîsa tême bate danûstandinên di vî warî de çi ne? Dîtina herî ku li pêş e kîja dîtine kerem kî? Di baweriyê min de deverê Kurda wê her bi hêzê ewlehî ê emnî ê kurdî bi rê ve biçin û her wiha ê Drûza jî û her wiha ê hemû parêzgekanê Sûriya hemû hemû devera hemû muhafazata. Ev yek. A di dua divê ge em ferqî û cewaziyê têkin neqeba Qesedê û asayîşê dî yanî hêzê ewlehî. Ev tiştek e ew tiştek e. Niha Qesed artêş e, artêşek mezin e, gewre ye, hejmara wê belkî jî 100,000 kes e, bê çend e. Ew ê bibe beşek ji artêşa Sûriya. Li tu welata tinê li cîhanê ku welatek bi du artêşa be. Ez bê alem tev di ser vêna muttefiq e. Lê mesela hêzê navxweyî, hêzê ku parastinê li bajar û gundê Kurda û li deverê dî biparêzin ew hêz wê hêzê deverê bin. Ê xelkê wê deverê bin. Yanî wê ê Kurda bin, wê ê Krîstiyana bin, wê ê xelkê wê deverê bin. Ev aya ez vêna dibû Çeka min nîne. Lê wela we ev hêzên ha wek bi navê xwe û bi dengê xwe û bi perwerda xwe û bi eqîda xwe bimînin, ew jî bêtir dimînî xadê ji îtîfaqata re, ji destûra taze re gibê danîn, ji tefahumata re, ji diyaloga gi di nav Kurda û deselatdaranê Dîmeşqê di çê bibe çawa li ser va mesela rêkevin. Yanî anaka li welatên cîhanê teva Li ê navendî jî li piraniyê welatê cîhanê her gerekekî polîsê wê û asayîşê wê ehlê wê gerekê ne. Ez dibê ew zeman çû ku xelkek ji Tartûs ya ji Der'a ya ji Humsê bê bibe polîs li Qamişlo ya li Hilêliyê ya li Enteriyê ya li Efrînê. Polîsê deverê Kurda di baweriyê min de û asayîşê wa wê hemû ji wa devera bin û her wiha ê Krîstiyana jî wê ji Krîstiyana bin ez dibê qey û divê ku ew Drûza jî her wa bin û ê Elewiya jî ê hemû pêkhatekanê Sûriya ê Îsmaîliya û ê xeyrî wa. Mesela ku Sûriya bibe Sûriya ke navendî weko zemanê Beşar Esed ew çû li paş ket, ew qonax ew dem çû. Û ê me ez dibînim yanî ê ku di vê dozê jî dikin ku Sûriya bi hemû tiştê xwe bibe Sûriya ke navendî Ew qumbeleyek mewqût dikin ayindê Sûriya, dikin musteqbelê Sûriya. Çi wextî bû ew qumbele carek di ew bumbe wê biteqe bi xelkê di, wê bi Sûriya di biteqe, wê carek di Sûriya vegere weke dibê nuqta sifir. Bo vê yekê ez dibê qey Sûrî wa eynî xelkê Sûriya, em bera guh nedin sosyal mîdya ev kesên unsurî munsirî hene, eytamê Be'es hene wek gotên gotin ku hinekê êrîşî van nerîna dikin meselê navendiyê û meselê Kurda û ê Dirûza û ê Krîstiyana. û ê Elewiya lê ez bê piraniya xelkê Sûriya wê bi nenavendiya Sûriya re bin, navendiya her yanî lamerkeziyet bes ne navendiya îdarî, navendiya îdarî jî û a siyasî jî û a aborî jî û a li pêşiya her tiştî a seqafî û kulturî û rewşenbîrî. Belê lê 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 hikûmeta ya jî îdara şer'a ew kî xwe ceriban. Pêşî êrîşê Elewiya kir, Şiiya kir ku çekê destê wan û ew kê destê wan tev ji wan bistîne bi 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 bihaneyên ya jî bi egerên cuda cuda. Êrîş kir wî ew kir. Piştî wî û ji wê jî gelek kes hatin kuştin û filan û bêvan. Piştî wî çû êrîşê Durziya kir, xwest çekê wan ji destê wan bistîne û bêje binêre vê derê filanî ew ke û ew ke xwe bêjin asayîşa xwe bişeyne wê derê, îdare wê derê ya jî parastina wê derê destê asayîşa wê derê de bimîne. Di wê de jî di wê de bi ser neket ya jî nêvî ma. Êca gelo tiştekî wisa ji ji hêza Kurda ditirse li wê ya jî ji asayîşa Kurda ditirse li wê ji erkê Kurda ditirse li wê ew ê nexistiye nav destûra xwe ya jî nav bernama xwe anha di pêşerojê de gelo tiştek wisa mimkun e ku bixwazibe wî bike? Di baweriya min de wê van tecariba dubare neke. Di meseleyê Dirûza de feşilî û ê Elewiya de ê beravê jî gelekî feşelek mezin anî. Ew bû problemek mezin ji hikûmeta şera re. Meseleyê beravê gelek sînaryo hene yanî. Hinek xel dibêjin filûlê rejîmê rabûn, hinek xel dibêjin dibe muhawela înqîlabê çêbû ji bo lo redfe'lê deselatê gelkî enîf bû. Lê ew komkujiya çêbû ji xelkê sivîl re çi li beravê û çi li deverê Dirziya ew bû noqteyek reş û bû destpêkek gelkî nebaş ji deselatdaranê Şamê taze re. Bi haweriya min divê va mesela dubare nekin. A dîtir mesela Kurda hesasiyetê ku mezin heye yanî giranbûna Kurda, têkiliyê Kurda, dema dewlî ji Kurda re ne wek a Dirûza ye û ne wek a Elewiya ye. Elewî anhaka belkî îtîfaqek li cem Sûriya heye, xelkê got tev li şoreşê bûn ge hinekî meselê filûl nîzam, taîfa Elewî piraniyê wê bi rejîma Beşar el Esed re bû. Ew tiştekî din e. Ele Durzî xwe jî yanî tê bîra hevala û çavdêr û muraqib tev dizanin yanî ê ku gelkî dereng tev li şoreşa Sûriya bûn dirûz bûn. Lê mesela Kurda muxtelif e. Yanî şoreşê 15 meha Adarê sala 2011 dest pê kir lê 16 mehê xwepêşandana Amûdê jî dest pê kirin. Kurd ê destpêkê bûn ku şoreş kirin dijî rejîma Beşar Esed. Bo vê yekê ez bînim ti bahane di destê kesî tune gê êrîşî Kurda bike û komkujiya ji Kurdar çêke wek ji Dirûza re û wek got ji Beravya re kirin yanî. Wê nikarin va senaryo hata li deverê Kurda dubare bikin. Spas bo. Gelek spas, gelek spas. Wextê me hindik maye. Birêz Mesûd tu çi dibêjî ji bo vî kurt û kurmancî? Kurt kurmancî e. Nerîna min de Kak Mîrza tevlêkirina Qesedê ji bo hêza neştîmanî Sûrî berî cîbicîkirina mafê Kurda di destûrê de berî vekişandina dagirkeriya Tirkî ji ser Efrînê û Serêkaniyê ew întîharek siyasî ye, întîharek cografî ye ji bo miletê Kurd. Ez hêvî dikim ku lêvegerek siyasî çêbibe Kurdî û bi dengekî bilind bakin federalî. Fedî nekin û lêvegerek leşkerî çêbibe bo Kurdistanê. Belê gelekî spas kurt û kurmancî bû mamoste ji te jî wisa bixwazim û em temam bikin. Belê bi rastî mesela çawa derbas be yanî YPK bibe beşek ji hêzên ewlekarî yê hundirîn yê li Sûrî gelek prosesa wê heye heta dibêjin wê cil û bergê wa bê guhertin wê navê asayîşa nemîne û ew wê xwe biparêzin wê sê dergeh çê bibin yek li Qamişlo yek li Hisiça yek li Minbicê wê bi hevdû re kar bikin. Lê belê zehmetî gelek hene heta îro ro bi hevdû şek in yanî baweriya herduka herdu terefa bi hevdû tune yanî. Çi em bêjin Hesedê û çi hikûmeta Şamê. A di duwa mesela mentelîtêtê. Yani em YPK li ser fikrekî rabûyî fikrê Ocalan, fikrê em bê Marksiyetê, Lênînîzmê lê belê kesên desthilatdar li Sûriyê hemî însanên radîkal in, mesela oldar in, fikrê wayî Daişîn in, fikrê wayî yani em bêjin wilo bi vî rengî wê gelkî zehmet be ev mesela wek bêjin îndîmac an yani derbaskirina Mesela YPK di hundirê wê wê gelkî zehmet be wê demekî dirêj bixwe Kek Mesûd tiştekî baş got gerek Kurd li vê hay bibin. Dema ku mafê Kurd neyê çespandin ev mesele Hesedê xwe têxid nav bera têxid nav leşkerên Sûrî de heger destpêkê be wê gelkî xeter be. Ji ber wexta heger ev mesela eskerî misewger kir desthilata Şamê wê ti mafê Kurda yê siyasî wê nediwa. Ez wê guman dikim. Belê gelekî spas mala we ava me bernama xwe ew kir pirsekî li vir heye hevalekî min Faîq Tunçtan pirsiye gelo şanda ku çiye haya ene kesê jê heye ya tine me wê serî de xeber da birêz Faîq haya wan jê tine ew şandekî taybetî bûye bi ewkekî peymana berê ve girêdaye çûne û îro jî vegeriyane haya wan jê tune. Em wisa bêjin. Eger pirsê din hebin ku bixwazin bersiv bidin. Mamoste ew yani me nirxandina gotara Kek Mazlum li gel kanala Şemis yani ka hevalê heval çi bi çi rengî lê dinerin hinek lo têbîniye min jî henin. Wala hema tu ew bike ji ber ku wextê me zêde tune ku em her ku em her çar xeber din wê wextê me nemîne tu têbiniyê xwe bêje û em ew ê dina jî ya erê nakin. Belê ew xwe bi diyalogê re bû bi Sûriyek tevahî hebû mafê hemî pêkhatiyan pêk were bi kêmanî hege hikûmetek çêbibe an jî meselak siyasî divê ne navendî be yanî la merkeziya siyasî be. Du cara sê cara Rojavayê Kurdistan anî ziman yanî tiştekî balkêş bû. Çikek Mezlûm Ebdê got navê Rojavayê Kurdistanê tîne li ser herêmê ji bo wek signalekê didi Şamê. Yani tu bivê nevê ev herêmên Kurdî navê Rojavayê Kurdistanê ye. Û gerek xortê me gerek zanebin wexta dikevin ser kanalên yê Ereba bêjin bê ev herêm navê Kurdistana Rojava ye. Wek çawa em bêjin Cebel Ereb, Cebel Dirûz yani çiyayê Ereba, çiyayê Dirûza, çiyayê Elewiya ev jî îro herêma Kurdî navê Rojavayê Kurdistanê beşek ji Sûriyê okey. Lê belê nav nav divê bê çespandin di hişmendiya kesên Ereb de. Belê min dixwest ez vê bêjim. Ez dixwazim bijê hinekî ser muqabelayê û axivim. Derî jî derî jî gotinê xwe dawiyê jî bêje em temam. Gotina xwe dawî jî bêjim. Derî vekirî hîç jî berêz Mezlûm di muqabela xwe de bi kanalê Şems re gi têkilî di nav wî û Tirkiya dil pêş kevin. Ev jî tiştekî hinekî balkêş bû nih bû di axaftinê wî de. Û wekî tiştekî diyar bû gi hez dike û dixwaze gi têkiliyê wa Tirka re ber û pêş diherin. Heta meseleyê dîtina wî ya dîtinek çarqolî çêbibe di navbera wî û Wezîrê Xariciya Tirkiya û Serokê Asayîşê Tirkiya Brahîm Kalin û şanderê Emerîka. Diyar e, duê muqawela wî diyar bû gi tiştên hene di derbarê têkiliyê wa û Tirka de ê Qesedê û Tirkiya de. Bêdengiya Tirka jî carek di vê zennê çêdike û tesrîhatê berêz Mezlûm jî ev bêdengî çêdikir. Gotina min î dawî êm ji hêvîdar im gi şanda Kurdî bi zûtirîn wext çêbibe û here Dîmeşqê guftûgoyê bikin ser mafê gelê Kurd û hemû ser Kurdê Kurda jî anha di xîlala televîzyona we re ez bangewaz dikim ge em hemû şand partiyên Kurda, serkirdê Kurda, serokê ehzaba, munezematê mafê mirova ê Kurdî, hemû çalakvanê Kurda karibin li Şam cihê xwe bibînin û li Şamê kar bikin di ber qediya Kurdî de. Ge em xelkê Şamê, hêzên nîştimanî Şam, deselatdaranê Şamê, sefarat û qunsuliyat û behsatê dîplomasî bi qenaet nekin bo mafê gelê xwe bawer bikin dîsa wê trên derbas bû em ê li dawî bimînin. Û spas bo we. Gelek spas. Kek Mesûd tiştek dibêjî gotinê xwe dawiyê? Bi rastî me ez tefkîran belkî hebkî cûdabûn tê de heye ez gelekî baweriya min bi gotina nîne bi rastî ji ber Ocalan jî demekê de Kurdistan dixwest. Yek bêj Rojavayê Kurdistanê carek û di do sê û deh jî ew em enê nade wela gihat mafê Kurdan misewger kir ya jî kar û xebatekê dike ji bo Kurdayetiyê. Di dawî de bi rastî ez dixwazim tiştekî bo Encûmena Niştîmanî Kurdî bêjim. Ez bi hêvî me ku berdevkekî deynim, berdevkekî gorî vê qonaxa hestiyar ku em tê derbas dibin, gikaribe dengê miletê Kurd bilind bo federaliyê bigihîne xelkê Sûrî û xelkê Erebî tevahî. Spas. Gelek spas. Belê em hatin dawiya bernama xwe. Gelek spas dikim ji bo cenabê we her diya ku eva du saet em bi hev ra ne û ez dibêjim bernamekî bi kêr bû, serkeftî bû, mala we ava û her wiha ez spasê hemî temaşevanên me ku eva du saete bi me ra ne gudariya me dikin, spasê wan dikin, spasê Newroz dikin ku di pişt perdê de îdara me dike û her wiha spasê hevkarê xwe mamoste Elbakî Husênî dikim hem ji bo alîkariya me em bi hev re kar dikin û hem jî ji bo têbiniyê wî jî di hemî bernama de û em dibêjin heta bernamekî din tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Spas, şev baştir, şev baş.